Her maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Temaşevanê hêja û bi rûmet êvara we xweş be di xelekek nûh bi navê Rûpelên Geş programek teban em ê hazir bikin û inşallah her hefteyekê ya du hefte em ê bi hev re bin em nizanin li gor dema me. Ev rûpelên geş me xwest ku em ruhnîkê û rêzekê bidin ew kesê ku li dervî welat û di hundirê welat jî ê ku hîna kultura xwe, exlaqê xwe nî kurdî paristine û hiştine ku yanî wek bibin wek nemûnakê ji bo miletê kurd yanî. Programa me hunerî ye, ez navê min Mihemed Elî Mûsa ye, ez ez mamosteyê hunerê bûm li bajarê Amûdê ji sala 94 heta 2013. 2013 rê cîmê min fesil kir, berra min da ji îşê min. Teban wek hemû penaber ê ku ji Sûrî derketin ez jî hatim bajarê Elmanya. Li vê de min karê hunerî kir û min dest bi me'redên xwe nî fenî kir, min dest bi karê şano kir. Min xwendina xwe jî li vir berdewam kir, xwendina bekaloriyos û alî di ilûm îctîmaiyê min stend. Îro programa me wê rûpela me nî geş ya yekemîn li ser xortekî hêja û delal bi Mihemed Seyda ji bajarê Amûdê. Ew xortê ku wek her kesî penaber bû û berê xwe da welatê cemedê, welatê Swêdê û got ne tenê bi hunera xwe meriv kare milet balê xwe bîne, divê însan bi ziman pêş keve, divê bixwîne, divê têkiliyê bike, bidû bistîne heta wî lê binerin û li hunera wî binerin. Em ê xêratinê di mamoste Mihemed Seyda bidin, berî wê ez spasiya kanala Peyv TV dikim ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî û ez spasiya mamoste Ebdulbaqî Huseynî dikim yê ku Ebdulbaqî Huseynî yê ku di kontrolê de bi me re ye. Em ê mêvanê xwe dawet bikin bi xêr û xweşî. Êvar baş mamoste, silav û rêz. Tu bi xêr hatî. Ez ê navê te navê ez ê navê te Seyda pêk bînim. Tu Seydayê. Seydayê me nê xweşik, Seydayê me nê hêja û delal tu bi xêr hatî di vê programayê de, programa Rûpelên Geş û tu yanî bi rastî cê rêzê û teqdîrê yê û cê şehnaziyê yê ji min re got rûpela yekemîn a geş di vî programê de be. Xêr û xweşî tu hatî. Sax be bijî pîroz bi programê te. Spas ser dawetnamê, spas Televîzyona Peyv TV, spas mamoste Ebdulbaqî Huseynî û spas wek dibê Yekîtiya Nivîskar û Jornalîstên Kurd li Sûriyê. Pir kêfxweş im vê têkiliyê bi rastî û hûn tev ser çawa û ser sera hatine tu û ê temaşevan. Mamoste berê em dest em dest bi vê Hevpeyvîna hanê bikin. Ez dixwazim min vîdeo biçûk li ser te, li ser hunera te çêkiriye, li ser ew rojnamevan ê swêdî û ê kurdî û ê erebî ê ku ser karê te nivîsandine min çêkiriye. Ez dixwazim em vê vîdeo hanê pêş temaşevanê xwe bikin û xêratinê dîsa jî ez li temaşevana dikim hûn bi xêr û xweşî hatin. Kerem bikin li vê vîdeo hanê binerin. Dubare êvara we teva bi xêr û silav û rêz ji mêvana teva re yê ku nehatin, yê ku silav ji mamoste re şandin û ji programê re şandin em spasiya we dikin. Mamoste Seyda em ê dest bi pirsa xwe niyebûl bikin û ez bi hêvî me ev têkiliya me, danûstendina me dê yanî ez wek ez dibêjim bela yanî bi rehetî derbas be, em bi hev re biştexilin wek du hevala, em berê zaten heval in û destpêka pirsa yekemîn Mihemed Seyda kî ye? Pirsek zehmet e. Pêşî spas ser vê vîdya û muzîka xweşik. Saet xweş. Ê ku nivîsan dibin ser sera û ser çava. Ez karim mirov bi rehetî bêjim yanî navê min Mihemed Seyday me. Ji Amûdê me. Nuha navê pîrika min Berna ye. Ji Amûdê ye. Du zarokê me hene. Yek navî Omîd e û yê din Davîn e. Ev 20 sal e Swêdê me. Û tim karên din di ber hunerê re kirî. Yanî karê min ê esasî yê ku ez pê jiyana xwe dikim tim karek din e û huner karê di duwayî yan jî huner esas e lê ne bi wê mebesta ku ez pirakî jê qezenc bikim ez çêdikim. Wekî din çî din ez bêjim. Ne bes wilo. Mamosta xwendina tenê ku te kiriye li Sûrî û li Swêdê min dixwest ez wêna nas bikim. Li Sûrî me xwendina cam'a nekiriye. Me meheda a Finûn a tabiî Neqaba Fenanîn a Helebê me xwendiye. Dew meheda Fethî Mihemed. Du sal in. Lê ew jî mixabin yanî min nexericandin jî. Yanî ji ber pirsin siyasî ku tu xelas kijî tu nave endamê ne sendîka hunermenda şêwekara ne jî tê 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 wek dibê ekzam ya dîploma mehedê tê bistîne. Li Swêdê ez hatim pêşî ji xwe bi ziman ma ziman min xwend. Pêşî min endezarî xwend, endezariya avakirinê yan jî Înstîtûta Bilind ya Avahiyê yan jî bi erebî min rojê dibêjin Mehed Alî lil Amara min xwend. Piştî min xilas kir ew krîsa ekonomî çêbû 2009 ez salkê kurê min çêbû, ez salkê ber kurê xwe mam. Û bi dû de xwendinek din li serê min xist. Rabûm me dîzayn xwend. Ji yer dibêjin industriyel dîzayn yanî tesmîm sînaî. Tesmîm sînaî jî belkî gelek dipirsin dibê çî tesmîm sînaî? Tesmîm sînaî hemû tiştê ku di memela de di fabrîka de çêdibin. Yanî dempe, qedeh, tawle, sênîk ev tiştê ku Mass production jî dibêjin bi îngilîzî ê ku gelek întac dibe. Ew xwendin û hek wek kar jî bi min çi kar kirine nuha wek min got yanî huner ew beşê ku tim di jiyana min de heye ez hunera xwe dikim şêwekarî be dîzayn be wekî din be. Lê nuha wek mamostê huner û em çi jê re bêjin herfe çi jê re tê gotin bi kurdî. Yanî herfa necartiyê em karin we bêjin. Ha, ez wê mamostiyê dikim. Derzin prîvat, private ê dîzayn, wek mamostê dîzayn jî em hinekî ders dane. Dibistanek fermî salekê jî ez mamoste bûm û derzê ê private ê ê ê şêwekariyê jî. Bi tevayî ev in. Zor spas mamoste em ê bên yani xeleka hunerî xelekek gelkî giring e jiyana tenê hunerî em ê bên wê pirsin me pir li ser wê hene. Destpêkê ez spasiya mêvanê hazir dikim ê ku hatine Rojîn Gedo se zor spas Diya Şiyar Mamoste Brahîm Yûsif Cewad Murad Mîroz Quço Îsa Şerîf Hozan Bîco. Yisra Zibêr, Faiz Seyid ev navê ku li ber me derketin ez spasiya we dikim û hem min mêvana jî ez spasiya wan dikim ser sera û ser çava hatin. Mamoste pirsa me nî dwa dibê her teyrek hêlînik wî heye, her çûkek hêlînik wî heye. Hêlîna me bajarê Amûdê bû, te qala bajarê Amûdê kir. Bajarê Amûdê yê gelek nivîskar û rojnamevana li ser nivîsandî. Yê ku gotî bajarê rewşenbîra ye, yê ku gotî bajarê dîna ye, yê ku gotî bajarê xêfa ye, xelkê wê xebera didin, yê ku gotî bajarê ku xelkê wê di nîvê şarê dimeşin, yê ku gotî dawî û gotinek gelkî xweş di heqê bajarê Amûdê de hat bajarê mêraniyê ye. Ji bo Mihemed Seyda, ji bo Seyda Amûdê çi da te? Wek malbat, wek hevaltî, wek ew cadê Amûdê, wek ew danûstendina Amûdê, Amûdê çi da te? Walla spas ser vê pirsa xweş. Yani Amûdê min gelek ciya digotiye. Hevpeyvîna dijî û têkiliya di carna. Amûdê ji min re hew mayî tiştek bi tena xwe. Yani Amûdê ji min re her tişt e. Yani her gavek min kiriye beşek ji Amûdê tê de ye. Serkeftinek li cîkî heger kêfa min anîbe beşek ji Amûdê tê de heye. Yani ew kêf bi xwe jî ji ber ku ez ji Amûdê me û ji ber ku carna ez dixwazim û ez dibînim ku li Amûdê vedigere yanî dost û ehbabê me jî bi kêf xweş bin, kêfa me roj jî tê. Lê heger ez qala karîkatêr bikim, Amûdê te got gelek tiştê Amûdê xweş hene. Qerfçî ne. Û qerf yanî ji bo mirov qerfa xweşik fehm bike, ji bo tu qerfa bike divê tu pir zîrek be yanî divê mejiyê te vekirî be. Kesê newlo bîrwer bin, kesê newlo xweşik tê bigihên û qerfa nizanin çêkin. Cê ku qerf lê heye, ez pir dibêjim cê ku qerf lê heye zanistî lê heye. Û niha li gor dîrokê em herin, li gor kesayetiyê dinyê em herin, yanî pir rê ez ê bêjim siyasetmedarê zîrek qerfçî ne, kesên zîrek di warê xwe ne ê zanistiyê de qerfçî ne. Û ev qerfê Amûdê hişt ku ku ne tenê miro sîgnala fêhm bike. Lê hişt ku ez ji wê teksîfê hez bikim. Yanî niha du gotin, sê gotin bên gotin û tu karî bi tiştê tu bixwazî tevî di wan sê gotina dibêje ev teksîfek pir pir xurt e. Mejîk xurt jê lazim e. Û pêkenokek tu pê bikene û pêkenokek zîrek be yanî aqil dû dihebe, hişmendî li dû dihebe ew bala min gelekî kişand yanî ji ber min dît him ken e, him xweşî ye, him zanistî ye, him zanebûn e. Eva ya di karîkatêrê min de hene yanî ez pir dibêjim qirfê min û çima qirfa dikim û çima ez rexnê dikim ev ya min ji civata xwe standiye yanî min ji mala xwe standiye, min ji cîranê xwe standine, min ji civata xwe standiye, min ji Amûdê standiye, min ji tara xwe standiye. Û Amûdê jî bi wê rewşa xwe nî berê. Niha ez nizanim çawa ye, 20 sal ji dûrî wê me. Lê ez bawer im hîn wê lê hebe. Amûşê, Amûdê bajarek têkiliyê wê bi dora wê hebûn. Yanî têkiliyê wê bi Dirbêsiyê re hebûn, bi Qamişlo re hebûn, bi Hesekê re hebûn, bi Serê Kaniyê re, bi Dêrikê re, bi Tirbespiyê re, ta bi Efrînê û Kobanê. Ev têkilî hişt ku Amûdê mejîkî vekirî be. Yanî li te guhdar bike, tu siyasetmedar be li te guhdar bike û rewşenbîr be li te guhdar bike û tu qerfçî be li te guhdar bike û ji ber wê jî dînê me nî Amûdê dîn li her derê hene. Yanî Amûdî belkî em gelkî ji dîna hez dikin û dîn di me de li cem me di civata me de bûn. Yanî dîn me nedatanî alîkî û em başqe ê Xwedê giravî em ji xwe dibên biaqil me sohbet dikir. Di nav me de bûn diaxiftin ta roja îro niha gelek gotinê dîna em dîsa bi kar tînin û em ji xwe dikin wek mesel. Yani wek nemûne niha belkî dînekî me nî naskirî hebe zîrek bû Smaîlê dîn ya jî Simo. Dema tu di vê civatê de radibe ez bawer im yanî pir xweş e û normal tu wê çîkê bistîne yanî tu ji kinayê hez bike ji axaftina wilo dirêj bi saeta tu hez neke. Sê gotina de di di hevoka de tu mebesta xwe bînî cî. Ev alî min kir. A ku qerf kentê de hebe yanî wilo sivikbûnek rehetbûnek ser dil hebe ku tu xelkê aciz neke. Ev jî civat e. Û wek endamê malbatek siyasî jî ji roja roj de te dît karê siyasî û Kurdistan û mafê merova û mafê Kurda malek ji roja xwe de em pê mijûl in. Ev jî di mejiyê min de ji çûkanî de bilind dibû. Hişt ku ez bi civatê bêm girêdan ji alîkî ve. Yanî him ji alîkê ve malbat hinkî dîndar bû û dîndariya me Kurda xweş e yanî divê tu tadê li feqîran neke, divê tu nêzî erdê be, tu gelkî xwe nebîne, tu xwe ser keskî nebîne, tu alîkar be. Ê ev giş me bi alî însaniyetê dibirin. Zaêdî karê siyasî yê Kurdî ku tu him tu dixwaze mafê xwe dixwaze, tu mafê gelê xwe dixwaze, tu mafê cîranê xwe û derdora xwe dixwaze. Ew jî hişt ku ez bi civatê bêm girêdan. Ew girêdan û ev civat û ev qerf ta roja îro niha di hunera min de berdewam e. Yanî niha em ji gelek kesa gelek kes belkî û bawer in ku ez li Swêdê nihim xwe çêkirî ya jî mijarê xwe min guhertin in eynî mijaran in. Yanî ev 20 sal ez dûr neketime. Ez hîn li wir im, nivîsên min li wir in, axaftina min li wir e, mejiyê min li wir e. Tiştê ku min hişt ya jî tiştê ku guhertinek heke ez bêm bajarê xwe çêkir min hişt ew me guhdar bikin. Ne tenê ez li wan guhdar bikim. Ev bi tevayî. Zor spas mamoste. Bi rastî yanî cewaba ku te da cewabek yanî pir xweş bû. Yanî tiştê me jê fêm kir heta ew hunera tenî karîkatêrê Hatî ji ew xwedîkirina tenî di nav xelkê Amûdê de. Ino te got ino kurtayî ez fikra xwe terh bikim bê dirajayî bê teqîd di lewhê de yanî. Û ev tiştaya wadih in di tabloyê te de bi rastî û gelekî wadih in. Tabloyê te ne ew tabloyê ku bê yek temaşevanek bê lê binere û têkeve derin kûrd û nizam çi na xelas tê bê lê binere tê nazokî bê ew çi ye û teban ez dixwazim ji temaşevana re bêjim ev islûbê Seyda ev islûbê wî nî ku zû fikrê digihîne mero di nahiya karîkatêr dixastin ava bûyî ser ramanek fireh ser rewşenbîrîk fireh yanî seqafetik mezin Terbiyak mezin, fikrik mezin li cem vî însanî heye heta ku vî tiştî derdixe. Min dixwest ez pirsa xwe nî sisiya berdewam bikim di nav re silav û rêz ji we hema teva re Sirûr Elwanî mamoste Sirûr Elwanî tu bi xêr û xweşî hatî hûn tev di Mamostê me yî ser sira çawa. Mamoste her hunermendik ramanik wî heye. Xemik wî heye. Êşik wî heye, kêfik wî heye. Û her kes ji me li wê li wê li armanca xwe digere. Ji bo ku çawa wê xemê, wê kêfê, wê êşê di hundirê tabloyekê temaşevanî hazira bike ya ew kesê ku lê binere. Te gotî liqae xwe de bi rastî min gelek xwendî dan û stendinik te dî. Te gotî ez naxwazim wek ew kesê berî min bim Ez mewdûa tikrar bikim. Ez dubare bikim tiştê ku berî ana hatî resmandin. Di zemenê ku em tê de ne, dema ku em tê de ne, dema teknolojiyayê, kamîrak dîjîtal bê sûretekî kare derxe, sûretekî safî, rengê xweşik, çi hewcî tê herî, meselen tê sûretekî ji medreseya waqiî biresin ya întîbaî biqeînî kamîra heye. Bes ê te te gotî na Ez dixwazim ez tişkî neh derxim yanî. Bi rastî ev gotin bala min kişand û ez dixwazim temaşevan jî bigihên bigihên vê gotinê yanî ew gotina got ji wî rojnamevanê hanê re gotibû li kullî fennan ru'yetehu we ena we ra'yehu we hewesehu kullun minna yebhesu an dalletihi nef'an teşkîliyen fikriyen min resm ma huwe mewcûd selefen ketekwîn. Îla axirî teban. Min dixwest vêna ji me re biwedihînî. Spas. Hek min piçkî dirêj kir dikare min bibirre. De baş. Na ew ya zan çawa ye ew bi xwe gelek cara tê pirskirin te dît niha ji xelkê re rehettir e dibêje hunermendê yekê. Şêwekarê yekê li ser Amûdê, li ser Qamişlo, li ser Dinyê, li ser Swêdê ev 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 termana û ev hevokana tên. Îca min li wê bersev dida, ez dixwazim bêjim hunermend tune hunermendê yekê û hunermendê duwa û hunermendê siya. Yanî eva ya belkî di bazdanê de heye, ê herî baz dide xuya ye, ê herî bilez e ew e. Yê herî gola tîne di futbolê de xuya ye. Te gol bêtir anîne, te ê yekê yê gote we qese gol anîne. Lê di hunerê de ne wisa ye. Hunerê de gelek cara çêbûye û di dîrokê tije ye. Yanî kesin hene belkî hunermend in kesek rêzê ji wan nagire, hunera wan nabîne huner. Piştî 100 sal, 200 sal, 300 sal dibe wela mêrik zanebû û tiştek dixwest lê lê nedihat fehmkirin. Îca ew dihêle ku ez vê bêjim, her hunermendek rojane huner di mejiyê wî de ye û pê mijûl e, hewesa wî ye, karê wî ye. Ew hunermend e yanî. Û ji min re kîjan ca hunermendê zîrek e ez karim bêjim ca navê zîrek, ew hunermendê ku ku wek xwe yî. Yanî tu bi mijar radijê û wek xwe diaxive. Wek wan niha çawa te diaxivim û tu bi rengekî din min re diaxive. Huner jî divê wilo be, divê ez bim. Yanî divê baweriyê min bin, dîtinê min bin. Û dema ez dibînim ew şêwekar ya hunermendê ku wek xwe ne, xwe raştinê, dîtinê xwe dibêjin, li cem me ew hunermendê nimre yek e wek her kesî. Yanî ez cudahiyê naxînim. Zor. Ya çima ev bes zema ez vê jî bêjim. Çima no ez dibêjim min divê ez cuda bim nego ez ne wilo dibêjim ez vê cuda me ez ez xwazim ez wek xwe bim. Îca dûr e ez cuda me ez ne cuda me ez baş im ez ne baş im ew temaşevan û ê guhdar karin wê biryara xwe bidin lê ê min ji min re gelkî ferz e ku ez wek xwe bikim yanî ez tiştê ji nerazî bim ez bêjim ez nerazî me tiştê ez bêjim ez bêjim û tiştê ez bixwazim xêz bikim risim bikim ez biryara xwe bidim ne ku ji jor ji min re were. Yanî çi kar be çi wek hobî mero şêwekariyê bike. Mebest ev bû. Zor spas mamosta ew bi rastî her karek çi karê hunerê bê çi karê rewşenbîriyê bê gerek ye ku wek xwe wek ku ew e wek rastbûna hundirê xwe ew çi di hundirê wî de çi heye gerek wêna derxe wek ku te got yanî û ayê muteleqî ew kesê temaşevan ew kesê guhdar ew kare teqyîmê bike teban bes ehem şî sidiq e yanî ehem şî rastbûn e rastbûn di derxistina ramana ku di hundirê me ro de gelekî spas ev ser vê teban bersiva te. Mamoste pirsek hatiye ji mêvanekî ez ê pirsê xwe qutbirîn bikim û ez ê pirsek hatî dibê ma huwa mistewa tektîk el fennî fîl karîkatêr el kurdî. Heke ez ne şaş bim welat welat ev pirs nivîsandî. Wa li cemê derketî Semîr Îbo. Ew bi xwe jî Semîr Semîr Îbo efen. Tamam. Serçava hûn tev bi xêr hatin dîsa. Yanî nav li cemê derdikevin lê ez nikarim bersev bidim. Dostê me Mihemed Elî diaxive di ber re nabe ez wî qut bikim. Hûn tev bi xêr hatine mamoste jî hazir bûn saeta we xweş. Niza karîkatêr li Kurdî di nerîna min de hîn ev gotina karîkatêr li Kurdî tebelwir nebûye yanî. Yanî em nikarin niha bêjin dibistanek heyî navê karîkatêrê Kurdî ye. Yanî karîkatêrê Kurdî em bi tevayî tabiî karîkatêrê Erebî ne. Yanî ji ber pirê me di kovarên Erebî de belkî pêşî bela kirine û niha jî berdewam in ev teknîka ku li ser laptopê yan jî surfplatta çi ye dibêjin ava ku gomero karî bi ser birismîne bi qelemek dîjîtal. Evana dihêlin û ewayê teknîkê, ewayê rengkirinê dihêlin ku ta roja îro niha ez xwe bêjim teknîka kurdî yan jî karîkatêrê kurdî bi kêmayî dikarim vê bêjim ê ku li ser mijarên kurdî ne. Lê ev jî ne bes e ji ber niha dikare yekî ne kurd jî mijarek kurdî guftûgo bike, fikrakê terh bike. Lê gelo ji xuyayî ji teknîkê, xuyayî ji xetê, xuyayî ji karîkator bê ev karîkator kurd ya ne kurd e na tune yani. Lê ê ereba kêm zêde piçkî niha giyanê wê qeysê ji ber hingî gelek in, kovarê wan gelek in, welatê wan gelek in û piçkî jêhatîtir in ji me ji di vî warî de. Yê îranî niha kêm zêde stîla wan piçkî cuda ye. Û ji xwe Ewropî em ê bêjin Ewropa Şerqî cuda ye, Ewropa Xerbî cuda ye û stîlê Emrîkî jî cuda ye. Bi tevayî. Lê wek min got dîsa ez dubare bikim stîla kurdî niha ta roja îro na peyda nabe. Eh pên tablet ji qewla Cewad Murad ser sera ser çava ew jî karîkaturîstekî menî kurd e. Spas. Û pirs hebin jî kekê Mihemed dema çi pirs bin rexne bin jî ne mişkile yî. Hema ji me re bihêlin xweş e. Ne ez dixwazim vê jî bêjim bi rastî em dixwazim gelek pirsa jî ji temaşevana bistînin û di nav re jî em pirsê xwe bikin. Taban wa pirsek hat Mistefa Zeydan dibêje mamoste te Mafê xwestendiyê ji tevgera kurdî, ji malbata kurdî, ji kurda, ji aliyê piştgiriyê te mafê xwestendiyê wila na? Ya û pirsek kekê Mistefa tu ser sera çawa hatiye. Yani ez çi bêjim ez bi xwe ji civata xwe nî kurdî ez ez dixwazim ez pêr alîkar bim. Fam kir çawa yanî civata min e, malbata min e, ehlê min e. Miro dixwaze mero tişkî bide, mero tişkî jêr bîne, mero tişkî derxe, guftûgo bike. Lê gelo çi qasî birayê min û civata min û cîranê min li min vegerandine, ez ne wilo lê dinerim. Yanî ew bi xwe ez ne bi vê qayîsê lê dinerim. Ji ber ez karim wilo bêjim civata me bide me nede me ehlê me li min xwedî derkevin xwedî dernekevin civata min in û ehlê min in yani. Yani belkî carna etebek hebe lê heke ez bikim eteb na yani civata herî ez tê nenaskirî me bi xwe dîsa jî ya kurdî ye. Ez karim vê bêjim yani. Zor spas mamoste. Rastî zêbêm pirsa xwenî çarem. Karîkatêr gotinek navê wê Karîrya ye jê hatiye bi îtalî ye mana wê ew dibêjin Karîka. Suxr a karîka a السخرية أو الزيادة المبالغة في الأمر. Karîkatêr hunerek ji hunerê kevn e, di qernê şazda de hatiye, yanî wek dibê lewha pêşî a tablowa pêşî a karîkatêr hatîne a pêkanîn. Wek rexnekê li ew kesê siyasetmedar, li kesê zengîn ê ku perê wî hebûn, berê emîr bûn, berê meselen melik bûn, li wî kesê ew ê dîndarê mezin, ew ê di hundirê kenîsê de jêr dibin keşe meselen rexna wan dikirin. Yanî bi vî tabloyana ew hunermendana rexna wan dikirin. Û ev karîkatêr çêbûna wê û li Ewropa û li Amerîka çêbû. Taban di qernê 16 de wek me got pirsa min ê giring di vir de Mamoste Mihemed Seyda tu çima çû balî karîkatêrê de? Tu çima ev rengê hunerê ji xwe re girt û tu dixwest di vê rêyê de bimeşî? Spas yani te baş axivî ew karîkator bi xwe gelkî kevn e yani hîn tiştin hatin dîtin berê digotin firawniya ez ê bêjim komek xelk kiribûn wek komek pîvaz hatî dîtin yani hîn zemenê firawniya de ye ez ê bêjim 2000 sal berî qeb berî mîladê. Berî zanistî ye û berî wê jî hen di şikefta de. Lê çima me karîkatêr ê me wek min got yanî ji destpêkê de civat ev bû, qerf bû û tiştê karîkatêr jî li cem me karîkatorîst tune bûn. Yanî niha belkî ev jî ji mir tê hesêb belkî Pêşangeha yekê ku tenê karîkatur belkî ê pêşî min dest pê kiriye yanî min li Amûdê vekir 96 a de. Min berê nedîtibûn, mamosteyê min tune bûn di wê demê de û ez jî min li xwe min li xwe nedinerî wek hunermend. Ta roja îro jî ez ev dîtina min wilo li ji min re wilo hertim ne zelal e. Yanî min çê dikir wek min jê hez dikir. Ew kovara Tişrîn hebû, kovara Be's hebû, a Sewra hebûn, ev ê hersî hebûn ê Sûriyê mezin. Ji bo hayê me ji rewşa siyasî hebe, apê min siyasetmedar bû. Me ew kovar rojane li mala me hebûn û di wan kovara de karîkatêr hebûn. Yanî ez ê bêjim yê Elî Ferzad, yê Hemîd Qarût, yê Ebdilhadî Şemma, Taha Îsa, Rehmetî Ebdullah Besmecî evana min didîtin, min dişopandin. Wan hişt bala min bê kişandin ser karîkatorê yanî ji ber tu min tu ciya nedidît û keskî min fêr nekiriye. Ew bal kişandin hişt ku ez bi xwe hêdî hêdî xêzka çêkim. Heta ku hinka dît yanî gelek cara xorta didît, hevala didît xweşik e em dikeniyan. Heta ku ez çûm Helebê. Ez çûm Helebê dest pê kirin ew mejiyê bajar gaya tê em em ji Amûdê çûbûm ez yekî gundî bûm ji Amûdê çûbûm. Ca ê gol wir min nas kirin ê got min dîtin digot çima tu bela nake çima tu dernaxe manê wan xweş in û bi vî awayî. Û me têkilî kirin wê çaxê ji xwe ez 19 20 sal bûm min di kovara Cemahîr de a Helebê dikar kir wek resam karîkatêr. Û di wir de jî ez serhişk bûm yanî ez heta niha jî ez hew karim xwe biguherim ji xwe dereng ketiye. Lê çawa bû min digot ez ê tiştê ez dixwazim ez ê çêkim û hûn jî tiştê hûn dixwazin min bela bikin. Hûn bela nekin hûn bi kêfa xwe ne, hûn bela dikin hûn bi kêfa xwe ne lê min mecbûr nekin ez nizanim yanî dema ji min re tê gotin dibê ka wisa çêk, ka li dijî Îsraîl çêk, Ka li ser Hafiz el Esed çêk, ka pesnê filano bid, min digot enî wilo di mir tê gotin ez hew zanim. Min got ez nizanim wek kes ez bistînim. Kînga ez dixwazim ez çêdikim, we bela kir baş e, we bela nekir ne baş e. Piştî wê ca ez nih piçkî ez fikirîm gelo ka ma maqûl e wek bê ji min re bibe kar û ez bibim hunermendê karîkatêr û jiyana xwe pê bikim. Boz vegeriya Amûdê pêşengeha xwe nî pêşîn çêkir, 96, 97, dawiya 96 a bû ew. Û ca ew pêşangeh bû, bû ji min re wek derîkî fireh ez bibînim xelk çawa jê hez dikin, jê hez nakin. Ez ê bêjim yê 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 li cem me yê bi hikûmetê re bûn hazir bûn got ka gelo yê layê mala Seyda çi bêje. Yê got mala Seyda re bûn û siyasetmedar û wilo dihatin digot ka wê çi bêje, çi nebêje. Yê rewşenbîrî wilo fe kesê hazir bûn pir gelek bûn. Û helbet spasiya wan teva jî dikim belkî ew jî baş bû ku ji min re bê gotin ne mubaşer. Hazirbûna wan wilo gelek û kêfxweşbûna wan bê gotin ji min re bê tu tişkî baş dike. Yanî tiştin biçûk in hiştin ku ca wilo berdewam bike. Mamoste ez jî hazir bûm li wê me'rada tenê ewil pir xweş bû bi rastî em yani hat gotin wego seyda hat gotin yani ev xorta ya ji mala seydayê siya ji malek siyasiyê wê çilo bê lewha karîkatêrê henekê xwe mesela bi siyasetê bikî ya mujtema bikî ya nizam çawa vir di wir yani sualek çî bû tê bîra min wilo şilak wilo xas hebû a seyda Hevalên wî hebûn yani em naxwazin navê wan bêjin rêz û silav ji wan tevar yani. Tiqûsin wanî xweş hebû distiran direqisîn berî me'redê û seyda jî wilo ew teqmekî reş hat û ewel car ez wî bi teqmî dibînim. Pir xweş bû yani tê bîra min. Bi rastî ez pirsin hatine seyda. Ez ê pirsê xwe li vir bisekinînim. Fermo. Taban ez gelkî kêfxweş im yanî go pirs ji mêvan her tê. Seyda pirsek heye dibêje kerîketêr û sixwî riye. Mana wê tecrîh e? Na, yanî dikare tecrîh bi bixwe. Ew te got, te dît te navê qalê karîka kir. Karîka mesela mezinkirin e. Tedxîm û suxriye yanî pêkenîn. Tecrih we tecrih we teşhîr we teşefî. Îca çawa dibe tecrih? Yanî heger mesela tu niha tu serokê dewletê bike karîkatêr, helbet tu helwestek siyasî distîne, ne tenê tê ji xwe bikene. Dezgeh tevayî yanî çi a olî be, çi a siyasî be, çi a eşîrtî be, çi a axetî be, serokê vê civatê ê ku serok in û sereke ne ewana helbet qeşmertiyê li ser kesetiya wan hez nakin. Kesin feqîr, kesin bindest dema ku tiştî destê te derdikevin, tu hewkar tişkî bike, tu ji xwe re pêkenokekê çêke, tu nuktakê çêke, tu ji xwe re piçkî pê bikene. Ji te re kene lê him jî tu tu dixwaze tu kesayetiya wî ji wê haleta wî nî muqedes ê ku kes newêr nêzîkî wî bibe, kes newêr qala wî bike, tu dixwaze tu wê hilweşîne. Ca rexne wê çaxa xurt tê û tûj tê, tê bi wê mana tu dixwaze ez ê bêjim ev serokê ku kesek newêre nêzîkî wî bibe, tu dixwaze derfet vebin ku ê xelk biaxivin, xelk derdê xwe bêjin, xelk dîtinê xwe bêjin û vî awayî. Ji ber wê jî karîkatêr tim hatiye girêdan bi dijayetiya li dijî sultata. Yanî çi sulta siyasî be, eşairî be, çi be yanî karîkatêr bi wî awayî bi kar tê. Wek min got serokatî ê partiya bin, ê eşîra bin, ê çi bin dixwazin tim û tim qedir bidin xwe, peykera ji xwe re çêkin, Tiştên xwe nî mezin bidin xuyanîkirin. Karîkatêr ne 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 li van tişta digere, li dijî van tişta digere û ji ber wê jî tim û tim hatiye êrîşkirin û kesê karîkatorîst him hin kes bi nezanî dibêjin dît ne lazim in û serêşiyê çêdikin û mesxerê dikin. Lê hin jî bi zanebûn tê kirin ku sumeta wan pîs dikin ji bo xelk li wan guhdar nekin. Ji ber wê jî ez pê re me yanî ez bi azadiya axaftinê re me. Yanî gelek nuha di nav me de gelek nuha belkî qîma însanî belkî ne hêja bin gelkî jî hek mero karê wan bide ber hev. Lê pêwîst e ku biaxivin. Tu nikare bigê rastiyê ku tu wela tu li ser kêfa xwe tu nêviya nêvî nehêle biaxive tu bê na ev hûn tenê biaxivin. Û dûr de tu bixwaz tu bê ez dixwazim bigêm rastiyê Wisa nabe. Divê tu derfetê veke, veke. Nuha wek Facebook gelek gaz nadikin ne. Ez dibêjim sixêf tê dipirin. Xwest nefs sixêfa re me. Pîsayê re me. Lê bera xelk biaxivin, bera xelk fêr bibin, di xwe nehêlin, dîtina xwe bêjin, rexna bikin li min bi, li malbata min bi, li civata min bi, bera vekirî bê yanî. Yek ji wan jî tiştê te got anî bîra min civata me li Amûdê digot çi? Digot, digot, digot kaînatê fedaî belkî cana ji min re digotin. Wek te digot civata me taybet bû, me ji xwe li sînema dinerî, me şi'r dinerî, me li muzîkê dinerî, digot vana ne li din, ne li dinyê dijîn. Digot kul û derdê wan taybet in. Belê rast. Lê helbet ew rexne gişt tev jî ji min re bûn fêde yanî ji min re bûn got ez ez bêtir bi civata xwe bêm girêdan û nehişt got wela ez wan rexna ya wan qerfa li ser xwe û ser civata xwe bikim nîgatîv û êrîş bikim. Belê. Zor spas mamoste. Te taban ez ê temaşevanê hêja ez ê pirsê we gişa bistînim bes ez dixwazim ez hinkî pirsê xwe jî bikim û yanî pirsik min û pirsik we wê wilo edalet hebkî çê bibe. Ez ez karim te qut bikim dostê delal. Du pirs hebûn min nivîsandibûn ez bersiva wan jî bidim. Nizanim ka hala ez binerim li cem xwe min nizanim nav nayê bîra min bes yek jê ma sebeb teamul bi tebeqiye min bi ji terefê Kurda te çav te pirsî got çima Min got belkî civata herî tê dest kêm naskirî min dîsa Kurd in. Ez dixwazim bêjim ne yanî hek me bes pê tebeqiya Kurdî be na ez bawer nakim tebeqiye yanî ez ez pirrê wan kovara nas dikim û pirrê kesê got vî warî de dixebitin ê çalak in ji ber ez jî ji kevin de piçikî çalak bûm ez wan nas dikim yanî wek kes. Ez bawer im hizbayetî nahêlê yanî ji ber ez azad im. Û ez dîtinê xwe vekirî dibêjim. Yanî ez nabêjim Xwedê giravî ev partiya hanê ev televîzyona wê ye. Ez nê ser bayim ser partiyê wê televîzyon radibe. Min bi hetim vekirî hiştî yanî. Û teva jî ji min xwariye yanî teva li min guhdar kirî û zane ez kî me yanî. Qey naxwazin alîkariya min bikin ji ber te rokê rexnak li terefkî kiribe wê ew li gor wan tey fêhm dikin Xwedê giravî Govê min bêşînin. Ê min ji min re derdixistin ser sera ser çava dernexistin jî tu pişkîla min tune yani. Heger mebest pê ew be. A didwa ma hiye teheddiyat eleti tuwacihuha kefennan ew tuwacihuke kefennan. Dibarim belkî xweha Newroz ser sera ser çava pirsî. Wa pirsek din jî ema vê pirsê jî qeyd bike bo ez li vê jî vegerînim. Yani teheddiyat pir in rastî gelkî pir in. Yani carna sahneka dikim te dît anka li Ewropa li Ewropa ev 20 sal ez li Ewropa dijîm û ez jî bi xwe mamoste me yani ez zanim sistemê çawa ye û çawa alîkariya xelkê dikin. Tişkî biçûk li cem zarokekî em dibînin niha ez ê bêjim şagirtin min hene ez dibînim eva ya di risim de jêhatiye. Ez dirim ji mamosta wî re dibêjim ev di risim de jêhatiye û çalakî hene em wan dişînin wan çalakiya heger bi kêf bin em alî wan dikin em tablê wan dadiliqînin yanî em hertim wan dixwazin wan ava bikin. Di civata me de ev tişt gelkî qels e yanî gelkî gelkî kêm e. Ê wan wilo ne. Evana piştî ku bi ser kevin li Ewropa ez ê bêjim yek bi ser ket bû cîhanî civat îhtîfaê pê dike Kêfê pê dike wek yekî serketî yanî wek yekî serketî teebî û li xwe westiyayî. Berevajî wê civata me, civata me alî te nakin lê heke hat û tu bi ser ket yanî tu serê te eşk be û tu çû welatekî din û te da ber xwe û da ber xwe piştî 50 salî tu bi ser ket civata me dibê çi dibê binere ev hengî ji me ye ya ma ew çêkirî. Yanî du tiştî eksî hev in. Ewropî te çê dikin û te dikin sebeb ji ber çi xweşî te çêkin jî dibê te berxwedayî te xwe ava kiriye û serketina te şer dihêlin a te yî wek kes. Li cem me alî te jî nakin him him û him jî serketinek hebe jî ji ber wan e Xwedê giravî civata me yî û ma alî te kiriye û tu û vî awayî. Ca tu şêwekar bi ji xwe tu rexnevan bi di civatek Kurdî de. Avaya musîbeyî bi rastî. Ji ber ne bavê te rexnê ji te qebûl dike, ne birê te rexnê ji te qebûl dike, ne xwa te rexnê ji te qebûl dike û ne cîranê te rexnê ji te qebûl dike. Yanî pir zehmet e bi rastî, ne rehet e. Berevajî vê heger merov êrîşî xelkê xwe nî rexnevan bike ya jî karîkaturîsta bike, nerîna min di berevajî wê divê bê kirin. Bîska din jî min got, divê ser kêfa xwe yek biaxive. Qeşmerî be, ne qeşmerî be, tu kes ji civatê û ji merova tevî buhatir tune. Yanî yek gelkî şaş e niha ez bêjim ez ji civatê ferztir im ya ez ji cîranê xwe ferztir im. Ne wilo yî. Yanî tu çi qesî jêhatî be, tu çi qesî bi ser keve divê tu tişkî pozîtîv bigihînî civata xwe. Heger te tiştek pozîtîv negihand civatê wê tê wateya ku tu tu wek hebûna te û tunebûna te normal wek hev heye. Ji wê ferz e ew tiştê ku yek têr derbas dibe, niha ez têr derbas bûme, ciwamêrin gelek hazir in niha mamosteyê me ne jî, şêwekar in ji min bêtir dîtine, di gelek tişta derbas bûne. Dema serpêhatiyê xwe dibêjin divê merov guhdar be. Yanî divê siyasetmedarê me, rewşenbîrê me, televîzyonên me wan bînin û li we guhdar bin. Çi qeysî berna dîtinê wan reş bînî bin jî carna, carna wilo tefran xuya ne, carna aciz xuya ne. Lê ev giş tecrûbe ne. Yanî divê mirov ji wan fêde bike, mirov li ser ava bike. Civata me wilo çêbûye em tim tim em ê xwe bi xwe tune dikin û em nizanin jî li ser ê xelkê ava bikin. Îca kesên me mane her tim kînga tên ji sifir dest pê dikin. Niha tu her tim ji sifir dest pê bike tu li pêş nake. Mamoste taban ez karim ez ji te re bêjim yanî wek tu bê armanca vê cewaba te bi rastî gelekî kêfa min jê re hat û ez jî wilo dibînim bi rastî yanî gelek cara me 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 dan û stendin bi gelek hunermenda kiriye ne hunermendê Kurdê Sûrî taban yanî ji ê perçê dir jî yanî Civata me nî Kurdî wilo ava bûye eyn wek got te got ew fenanê li vê dekê meselen di jiyanê de di Ewropa de di jiyanê de pêş keve wê bê civata Kurdî ey mam nabê civata Kurdî wek got te got yanî em dibên partî û qiyada qiyadata ehzaba dibên ha ev Kurdaya ê me yî yanî bes ferqa wê li Ewropa çi li Ewropî li mujtemayê Ewropî çi dibên çi dibê zor spas saet xweş Te me pêş xist wek milet. Ha ev ferqî yanî. Yanî bi rastî ev cudayîk pir fireh e yanî. Yanî ti mirovekî hunermend mirovekê dixwaze xwe pêş xê û armanca wî miletê xwe jî pêş xê pêş xê. Gelekî xweş e ev yanî ev ev teban armancek gelekî zehmet e gelek kêşeyê wê hene bes bi rastî gelek hunermend hene rêz û û qedr û îhtîram ji wan re gelek ji wan pêş ketine û bûnî cê yanî şahnaziyê ji bo miletê xwe. Bi rastî min dixwest ez bêm pirsik min jê heye ez dixwazim ez vê bikim yanî gelek tişt min şopandin wexta ku min hazirî kir ji bo ku ez danûstendinê bi te bikim Seyda. Bi rastî min gelek tişt xwendin ser te û berê jî teban ez te tabiînim wek heval ez te çopînim wek heval wek hunermendekî. Sê tiştê gelekî cuda li cem me hene û ez ji te re jî bêjim û teban ji bo temaşevan giş jî têk bigihên. Seyda hunermendik ê kerîkatorî ê em karin bêjin di di rojnameva di geleka di gotini gotî Seyda bi demê re yî. Her yanî her wextê xwe bi demê re yî yanî dem jiyan çi çê çê dibe Seyda illeh tabloyekê kerîkatorî li ser vê tiştê ku çêbû yanî. Meselen dawiya dawî Ukrayna meselen berî meselen mersela pîrekê û te'dal pîrekê gelek tişt hene Seyda wê bi tabloya çêkirinî yanî. Em karin bêjin wek hunermend Ti her dem bi dema xwe re ye. Ya didwa, nuqta didwa, gelek hunermendê ê kerîkertorê wexta tablewê xwe çêdikin nivîsandinê tê diktibînin. Seyda ê yekemîn ê ku min dîtî bi rastî hîna nivîsandin di tablewê êdî tune ne yanî. Bi rastî ev aya jî bala min kişand yanî. Ya siya Gelek karê Seyda li ser pîrekê ne. Li ser te'da ku li pîrekê dibe, li ser neheqiya ku ji civaka kurdî, ji mujtema bi şekil am, ji sulta, ji hemû tiştî bi ser vê pîrekê dibe û çima pîrek û zilam ne wek hev in. Yanî Seyda ser vêna gelekî disêne. Bi rastî ev sê nuqte gelkî bala min kişand. Heke Dikaribî jî bi firahî bi firahî bi firayahî ser biştexilî wê xweştir bî yanî. Spas yanî ji xwe çikê te di cihê xwe de ne. Ser sera ser çava mamoste Delal Xelîl Abdulqadir. Ser çava mamoste. Yanî dem yanî ez bi xwe bi demê re me lê ne ne tim û tim. Yanî çawa yê niha zê bêjim meselen Donald Trump serokê Amerîka çar sala ma dinya xera kir yanî got her xîtabek wî bi sedê karîkatêr jê derdiket. Him wek şikil meriv karîbû gelkî pê lîstiba û him wek axaftin yanî mijarek pir pir zengîn bû ji karîkatorîsta re. Û karîkatorîstek nema û li ser çênekir û axaftinek li ser nego û vî awayî. Ême Trump qet ji min nedibû mijar yanî. Çar sala ma me yek jî li ser Trump çênekir. Yanî tev got ez dizanim jî got ez li ser Trump çêkim dikare tabloyan bibe cîhanî ji ber xelk tev Trump nas dikin. Tabloya min hat û deng pê ket kar li Amerîka bela bibû li her derî bela bibû. Yanî ez mejiyê xwe bi kar bînim mejiyê şohretê û naskirinê gerek min çêkiriba. Lê wek min got yanî ez wilo fêr nebûme ez xwe mecbûr bikim yanî hat çar sala dinya xera kir û çû û niha jî hîn dinya xera dike min yek risme jî li ser Trump çênekir. Carna wilo dibe lê carna mijarin jî hene wek a Ukrayna min tabloyek tenê ser Ukrayna çêkir ji xwe ew jî muzîxaneya bajarî me kirî. Yanî me ne got wela min sed heb çêkirine yek neqandin yek tenê min çêkir û ew tenê mayî û qet yanî ji xeynî wê jî çênekirî. Û carna mijarin hene rojane ne digên mero ez ê bêjim Efrîn dema çû 2018 Serêkaniyê, Amûdê, êşên me yanî min nikarîbû ez dûr kir. Ava ya li ser demê û bûyera. Ya din te digot ser mesela nivîs li ser karîkator. Yanî ez bi xwe tim jî dibêjim mebest gihandina fikirê ye. Yanî di karîkator de. Heger tu karî bi binivîsê jî nivîsek wilo nivîs jî nivîsin zane hene. Ne her kes nivîsand dibe nivîskar. Hin kes hene nivîsên wan gelkî taybet in. Yanî sê gotin in lê pir kûr in. Ew nivîsê wilo jî karîkatêr in. Yanî ez ne li dijî wê nivîsê min jî. Lê çawa yê carna wilo çêdibe tê zilamekî ya tu dînasûrekî çêkir, dînasûr. Ji bo tu vî dînasûr tu bike pîs tê deyne miselen Îsraîl. Ev nivîsa wilo ez nepêre min ji ber tu bi çavekî pir kêm li temaşevanê xwe dinere. Divê tu li xelkê binere bê xelk zîrek in û xelk zanine û çawa ez ê van kesên zîrek razî bikim yanî. Tu çawa xwe razî bike û tu çawa van kesê zîrek nazî bike. Lê dema tu li xelkê binere û tu li civata xwe binere bê tev nizanin tiştekî û kes tişkî ji tu fehm nakim çi çêkir xem nake, bi çavê tu xwe biçûk dike. Tiştê ez karim vê bêjim heta ji min hatiye yanî roja îro ez nizanim bi ser ketime bi ser neketime ev dîsa jî temaşevana tê gotin. Min xwestî ez qedrê xwe bigirim û qedrê civata xwe bigirim yanî ez bi bi rêzî radijim mijara û ez bi rêzî radijim ruhê hunerê. Yanî ez ne tenê karîkatêr çêdikim ez gelek cara dibêjim pirrê karîkatorê min jî li gor tarîfa karîkatêr ne karîkatêr. Yanî karîkatorê min carna girî tînin, carna poster in, carna şêwekarîk bi rengekî ye, ne tim karîkatêr in. Ji ber ez çawa dikim ez ez wek flaşekê tim digirim. Ez leqtakê ji bûyerekî digirim. Ew leqte dikare hereketê gelkî kêm be. Yanî gelek tablo niha hene, meselen ez gelek caran ez karim pir xweşiktir çêkim bi dest. Yanî ez ê bêjim çav xwar çêbibe ez karim xweşiktir çêkim, dest karim xweşiktir çêbikim lê ez wek wê dihêlim. Wek min got yanî ji ber ew tiştê ku pêşî derket divê wek xwe be, divê ev be. Yanî ev jî hek ez karim wilo bêjim tekst ez ne li dijî wê me lê tekstê ku heger tu raşt tekst neyê fehmkirin tu deynî bê fehmkirin hevdûv girêdayî be ez ne ez pê re me ev xwe jî dibistanek e yanî dibistana frensî ye bi nav û deng e û gelek zîrekê wê jî hene. Bo neyê fehmkirin ez dijî tekstê me lê ez bi xwe wek kes ez tekstê bi kar naynim. Ji di wê baweriyê de me ku dema tekst tune be tu bêtir cîhanî ye. Yanî em li vir karin fehm bikin, li Amerîka kar tê fehmkirin, li her derê kar tê fehmkirin û bêtir jî çaxa tekst tune bi zehmettir e tu xwe bide îfadekirin. Ca tiştê zehmet wilo cema wilo zehmettir in û tu bi dest dixî wilo xweşbûnek wê jî heye, xweşbûna wê jî qey bêtir e. Ya siya nuqta siya mesela pîrekê yanî mesela pîrekê Min pir yanî ez heta nuha jî û ez ez ê berdewam bim jî helbet di vê di vê xetê de ji ber pîrek yê herî qels in di civata me de mixabin. Heke ez ez diya xwe dest pê bikim, ji xwe xwe dest pê bikim, bê ku ez ser xelkê jî biaxivim, ez ji xwe dest pê bikim yanî mafê min ê min wek xort li mala min bêtir bû ji mafê xwe min. Hewce nake ez wilo gelkî xwe pê biwestînim û qala xelkê bikim. Mafê diya min di mala min de ji mafê bavê min kêmtir bû. Yanî eva divê mirov zelalî bêje û vekirî bêje. Û ez ca ez herim pê de îca civatin me û ji xwe evê ku keç pîreka tev reş dikin yanî. Nerîna min de evê wilo tev reş ev niqaba gişî reş ew dijî merovatiyê ye. Ev ne tenê adat e wek şerpe. Niha şerpe ez fehm dikim ez ji gelkî jê neaciz im. Ê li xwe kir li xwe kir li xwe nekir li xwe nekir. Gelek kultur hene kumka li xwe dikin, şerpa li xwe dikin, tiştin xwe kurd meselen hibriya li xwe dikin. Ev pişkî tiştin kulturî ne ez ez ne li dijî vana me. Yek azad e yanî. Lê evê reş taybet evê ku tu Mirovekî sax, jinekî sax tu winda dikî civatê. Ne divê biaxive, divê dengê wê ewret e û ne divê xuya bike û di eynî demê de jî divê bi kerî her kesî were. Ez li dijî vana me, ez li dijî vê vê mentalîtê me a ku tu pîrek nabîne hingofî xwe. Pîrek divê neaxive, tirek divê tune be. Wek ku jurnalîstekî Swêdî demekê ser tabloyek min danî, Danî go go Seyda li dijî mafê bi mafê pîrekê re yê bi wan ew pîrekê nexuyayî lê bi rastî xilonî yanî pîrekek ne dengê te divê derkeve û hinek jî fehm dikin ku ez ser xwe çêdikim yanî ez tim dibêjim rexnê me ez jî di nav de me yanî niha ez bêjim em mafê pîreke nadin wan ez xwe jî rexne dikim. Yanî gelo ka ez pîreka xwe re ez malê çawa me? Gelek kêmaniyê me hene. Yanî ne ku ez xwe jor dibînim û ez rexna li ê binî dikim ne wilo ye. Ez rexna li xwe civata xwe tevî dikim. Em tev yek in. Em tev bira ne. Em cîranê hev in. Em ji eynî kulturê ne. Lê mebesta me helbet başkirin e û ji ber ez piçkî bê tekst çêdikim yanî ê min mijarê min ne tenê amûdê ne. Tenê Kurd in. Yanî tabloyên me Ereb lê dinerin, Swêdî lê dinerin, Kurd lê dinerin, kesindî lê dinerin. Ji ber wê jî mijarê me dibin cîhanî. Dema dibi cîhanî dibe belkî ew mijara ku em çêkiriyê nuha li Amûdê tune be. Yanî meselen ev ê reş li Amûdê belkî gelkî kêm be. Lê ê reş li Siûdiyê tije ne, li Behrên tije ne, li Kuwêt tije ne, li Yemen tije ne. Yanî kesin dî hene. Fe mijar wî awayî divê me bistîne. Dema zê mafê pîrekê, mafê pîrekê ê bê sînor. Mafê pîrekê wek wek kainek wek me. Ez çi ji xwe dixwazim niha? Ez ji xwe dixwazim ser kêfa xwe bim, ez cê herêmê cê herêmê, ez netirsim, ez derkevim. Divê pîrek bigê wê qeysê. Divê netirse wele ez derkevim wê cayê zilam êrîşî min bike. Ez yek cilekî teng li xwe kim wê giş êrîşî min bikin. Ez wê dixwazim. Mamoste pirsin hene mêvana bi rastî min gelek nivîsandine. Tiştin bi rastî ên zan pirsik heye ez dibînim yanî Ê germ ê germ germ اي كرم دبي بمن تأثر الفنان محمد سيدة ومن هم أهم فناني الكاريكاتير di مجتمعê me طبعا. Ya ez ê nêvî bidim û ez nêvî nadim. Wek min got yanî me karîkater dest pê kir bê ku ez zanîbim ez ê bibim karîkaterîst. Yanî min ji xwe çê dikir dawî wilo rewş çêbû û ê Kurd na yanî Kurd ez ne muteesirim bi kesekî yanî ne mamosteyê min di hunerê de tune me. Mamosteyê ê ê emelî ê ku ê fîzyayî ê ku meselen bê û derzekê bidim min tune me. Ji ber min ji ber xwe dest pê dikir û min serkêva xwe dest pê dikir. Heta li Helebê jî yanî Min wek mamostakî ez diçûm înstîtûtê yanî kînga serê min dixwist ez diçûm. Ez ê bêjim çî min tê xwestin tabloyek tê xwestin. Min karîbû tabloya xwe di rojekê çêkiriba û ez du hefteyan nediçûm. Mamosta jî min nas dikir wan jî derbas dikir yanî digot vay tiştê xwe li ser xwe çê dike û wilo dire. Fe mamosteyê min î mubaşer tune ne yanî. Lê mamosteyê min î jiyanê pir in yanî. Mamosteyê min ne tenê şewekar in yanî. Nuha ez bêjim ez gelek car dibêjim Cenan cenan ew cenanê li cem me hebûn erdê me hebûn cenanên dihatin cem me dixebitîn. Dema min dît ewqasî di ber xwe didin ji bo ev pembo derkeve, ji bo garis şîn were. Çawa rê ji avê re vedikin, çawa mîtor e, çawa di wê germê de ev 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 mamosteyê min in. Yanî tu çawa di ber xwe dibide, çawa dîtinek te hebe, planek te hebe, tu çawa bigê wê plana xwe. Mamosteyê me bi vî awayî gelek in yanî ji bavê me bigir, ji diya me bigir, ji xwehê me bigir, ji pîreka min bigir, ji zarokê min bigir nuha zarokê min hîn ez ji wan fêr dibim yanî. Û her dostek me danûstandin pêr kiriye ez bêm qey fêdak li min kiriye yanî min tiştek fêr kiriye. Û mamosteyê hunerê bi xwe hekim bêjim mamosteyê hunerê ji bo ez nava jî nebêjim te dît ez ê navê hînka ji bîra bikim helbet lê çi mamostakî xwedî besmak taybet e, xwedî gotinek taybet e, yanî ez wan ji xwe re dibînim mamoste. Ji ber min fêr dikin çawa ez azad bim, min fêr dikin çawa ez taybet. Zor spas. Mamoste bi rastî mudaxelat jî hebûn ji gelek mamostê hêjar wek Brahîm Yûsif mamoste dibê Mihemed Seyda منذ بداية شبابه يخطى بخطى واثقة نفتخر بها إنه سفير رائع لمدينة عامودة. زۆر سپاس مامۆستا مامۆستا سرور علوانی طبعا ئەو ژی نویساندنێک نویساندیە سەر ڤی پرۆگرامی هێویدار ئەف پرۆگرام بەردەوام ببێ ببێ ئەرشیفێک ji بۆ هونەرمەندێ کوردا و سلاv و رێزاشتر دسینێ و بژیت هێوی ئەو ئینشاءاللە ڕۆکێم ئەم لێ ولۆ لێ گوهدار بکەن. ان شاء الله من نزیک لێ گوهدار بکەن. طبعا مداخلة كوجي نویساندی الكاريكاتيرست الكاريكاتيريست جراح يستهدف معالجة آلام الناس والبحث عن الخلاص والسعادة الإنسانية بأي طريقة تخاطب أعماق المشاعر كي وأحيانا كلاهما معا. يعني براستي سپاسیاوی دکم مامۆستا خەلیل عەبدولقادر ژی مەتخواست مداخلاک نویساندبوو ئەمزان مەتخواست هەکە پرس بێ یانە ئێوارەوە خێر بێ دووری تەv تەم دووری کول و دەردا ئێ ئێ هونەرێ و ئێ خوشکبوونە هونەرێ گەلکی ئەز کێفخوش بووم مێ مامۆستا محەممەد سەیدا ناس کرد. Însanekî exlaqê wî gelekî baş bûn û di hundirê wî de pir yanî tiştek heye li digere li zanebûnê, li zanebûna hunerê digere. Ez gelekî kêfxweş bûm bi wê zanebûna hane. Serçava Însan û hunermend. Ez bêtir. Taban va sual min jî taban gelek sual cem xwe nivîsandiye. Vay sualek taban hatî ser şaşê ez dibêm ew sualek gelekî muhim e. الكاريكاتيرزم كاتب صامت بالخطوط صاخب بانفعالاته في نظر المشاهد ينقل الحدث بصورة الموقف بعد الحدث بالسخرية بعد الحدث بالسخرية قلما يجيدها أيا كان. Xeyo em wilo bêjin. Ez ez bidim ya tê pirsekê din jî bikin. Ez ma bes teqîbek. Dixwazî bi teqîbek kin bik ji bo em pirsê xwe berdewam bikin ji ber dema me jî ne welqasî çêkî yanî em. Erê. Na bes no mesela mesela sixuriye te dît ez dixwazim piçkî zelal bikim di vir de. Yanî li gor dîtina xwe. Niha dema tu here firnê tu nan bixwaze. Û nanek şewitî bidî te. Yani tu pera bide û du nanê şewitî li te vegerîn. Ji mafê meroyî mero bê ya ev çi nan e ya na? Rast. Mafê meroyî tu perê xwe dide û nanek şewitî dide te. Dema tu bê ev nan şewitî ye û tu nerazîbûna xwe bide xwanê kirin tu bê ya xê ev çi nan te dayî min? Nayê xwarin. Ê firnê, xwediyê firnê, ê li ber agir û dixê û derdixê, kare li te vegerîne, wek ku çawa siyasetmedarê me caran li me vedigerînin. Dibê baş e tu ji nanê min nerazî yî fermo, wer şûna min. Ti jêr e, tê lê vegerîn tê bê ya mamoste ez nizanim nan, ez nizanim nan lêxim, ez nizanim firnê, ez nizanim têxêmê. Wê li te vegerîne, wê bê baş e û çaxê tu nizane û çaxê deyne ku bisekin. Ya wer çêk ji min çêtir çêk ya devê xwe bigir. Teban ev rexn ev rengê klasîkî danûstandinê de êgo siyasetmedar û xwedê giravî rexnevana dixin qorziyê de pir şaş e yanî. Divê merov wê baş nas bike. Ez nizanim nan çêkim û ez nizanim têkevim firnê û ez nizanim hevîr jî bikim lê ez zanim ev nan şewitî ye û ji mafê min e ez bêjim ev nanê şewitî ez navêm. Mena wê çi? Mena wê tu kêrî nan nayê xwe bid alî yekî din zane heye têx şûna xwe de. Ne tu ji min re bêje ez tu zane ez nizanim û tu bike rexne dijî rexnê ya jî bo tu devê min bigire. Ca di sixriyê de jî divê ev tune be yanî. Yanî ez ê bêjim yek karîkatorîst e ya yeng jî sixriyê dike. Em êgo em ne karîkatorîst in û em ne sixriyê dikin, em tên em şîreta li wan dikin, em dibêjin sixriye divê çawa be ya jî edebisaxir divê çawa be. Tevgo karê wan e. Yanî êgo vî karî mijûl e, weke sal pê mijûl e û kan û karê wî ye yanî. Fe a baş ez vê jî dibêjim sixriye bera vekirî be her kes her kes yanî niha ser xwe jî ez qebûl dikim gelek cara rexne li me hatin kirin min derbas kirin yanî ez guhdar dikim yanî rexnak giranbuha be ji xwe ez jê fêde dikim. Dema ji min re bêje te di vî awayî de te şaş kir ez guhdar dikim bi rawlo be ez xwe rast dikim. Dema ez bibînim wela Xuya ye te dît bê bê çi mebestê vê rexneyê dike. Heke rexne êşandina min be û ji qazî ve be û hesed be û hiqd be û kesayetiya min be, ez wê derbas dikim bê ku serê xwe jî pê bêjînim. Lê ji mafê min e ez bêjim divê ev dey neke û divê ev neaxive, na ez wê qet ji mafê xwe nabînim. Sixuriye divê vekirî be, divê bira temaşevan û ê guhdarvan biryara xwe bidin gelo ev dijê xwe de ya ev ne dijê xwe de. Spas. Te dirêj kir. Spas te re jî na pir xweş bû. Em ê bên berdewamiya pirsê xwe teban pirsin mêvana jî hene çar pirsê di jî hene em ê wan bihêlin teban em ê li wan vegerin. Pirsek wilo serî heye Seyda Xweska tu wilo cewabek serî jî bikî bes gelkî muhim e eva ya karîkatêr li cem Seyda ji siryaliyetê tê û li ji tabîriyetê tê. Karîkatêr bi xwe fenek siryalî ye yanî. Çawa siryalî ye? Di siryaliyetê de yan jî ê naskirî di siryaliyetê de Salvador Dalî ye ez ê bêjim. Tu tişta pir mezin dikû tu bi wan dilîze. Saetin dihilin, hespin bi serê insan. İnsan çavê wî tev cimcime ne. Yanî vî awayî tu gelkî pê dîze, tu gelkî tiştin ecêb çê dike ji bo tu namakê bigîne. Karîkator jî wilo dike. Karîkator dikare bi her tiştî bilîze. Poz, çav, serî, nig tevî dilîze ser kêfa xwe ji bo mebestekî, helwestekê, dîtinekê bigîne te û me. Vî awayî siryalî ye. Mesela tabîriyet ew tişkî din e. Tabîriyet xwe qet di karîkator tune yanî sîmbolîzm heye yanî cana mirov sîmbola bi kar tîne. Sîmbolên muheddet bi kar tîne. Ez ê bêjim wek tu bi dila tu bê cihû tu ew stêrka Dawûd tu çêke. Ya jî bi dila tu bê Tirkî tu ala Tirkiyê çêke. Ev dibin sîmbol. Tu sîmbola bi kar tîne ji bo mebesta bê fehmkirin tu bê tu ser kê diaxive ya jî tu rexna li kê dike. Lê bi xwe Suryalî ye û karîkatur wek te got jî gelkî kevn e berî sehafê ye. Lê piştî sehafê hat prês çapemenî ew karîkatur bi xwe kar anî. Îca nuha karîkatur du tişt in. Him karekî sehafî ye ji ber rojane bi mijara girêdayî ye û rojane dirismîne û him jî şêwekarî ye. Du ciya Karikatorîst divê bên dîtin yanî wek sehafî û wek şêwekar jî. Lê helbet ca her yek ji me miyûlê wî ya jî zêdeyî rexê vir e ya zêde rexê vir e yan jî di nêvî de ye bi vî awayî em ne wek hev in di vî tiştî de. Zor spas mamoste. Di dema korona de rastî hesanîk gelekî dirêj çêbû Zehmetî çêbû ji her kesî re, kesê ku di warê mewdanî kar dikin, kesê ku di warê çand û hunerê de kar dikin, ji hunermenda re jî çêbû. Lê em bala xwe da ta û carna jî em diştexilîn te qala tiştina dikir wek projektekî. Te qala projeyekê kir, ew proje teban dîzayn e ji tiştên Di hindir de wek tiştê xweş yanî hindir xweşik bike yanî meselen lempak e, meselen timsalekî text e, meselen saetek e te tesmîma wê te kiriye û te ji yanî te nemûnak di do jî jê çêkiriye û wek heke min ji te fêm kir yanî ino wek meşxelik hebe ew meşrûek hebû meselen ino wek meşxelekî tu van tişta biwezînî yanî Min dixwest bi firahî bi firahî yanî hebkî bi şeklekî fireh di ser vî meşrûê xwe bisekinî bisekinî û biaxivî ji temaşevanan re. De baş e spas. Ez piçkî bi kurtayî belkî bêjime dema we belkî bir. Ez bi xwe min got yanî min dîzayn xwendiye, industrial design wek musamim yanî. Ez wek musamim jî ji xwe re şerîkak me heye Seyda Design yanî şerîka Seyda li Tesmîm. Di wî di wê şerîkê de tiştin min in karin min in yanî ez ê bêjim du lempe min çêkirine dîzayna min in me risimandiye û min çêkiriye ez ê bêjim textê penêra di sê rengê wê li cem me hene ez ê bêjim ê binê çaydana Bi vî awayî kursîk min çêkiriye, ev tiştên min in. Mebesta min pê ku dakevin sûkê helbet. Û mebestek min î din hîn xweştir hebû xwezî her serî lampa solîn. Lampa solîn 2014 min çêkir mezin e yanî qutrê wê 80 santî ye. Ew lampa Solîn bi navê kir Solîn wê çaxê min bihîst ku gulek heye bi navê Solîn tenê li Kurdistanê çêdibe. Lê vê dawî ez nizanim belkî ev malûme şaş be. Lê me ew nav hez kir ji ber gotina Sol bi Swêdî yanî rok û în yanî di hundir de. Ca him dibû Sol yanî rok û în roka di hundir de. Ya hundir rok û him navê Solîn jî kurdî ye. Eva ya pêşangehek cîhanî bû yanî 776 şerîkê dinyayê tevî li Swêdê civiyabûn û her şerîkak jî belkî bi deha lempê wan û tesamîmê wan hene. A lempa bû û ez wek yekî Swêdî beşdar bûm. Ew min dixwest ez min têkiliyê xwe kirin jî neçûn serî. Min dixwest wek Kurdish designer bêm naskirin yan jî ya jî Kurdish Kurdish design. Yanî tesmîmek bibe musammimek Kurd û tesmîmek Kurdî di nav ew qas xelkên beyanî de. Lê nebû, ti keskî xwe neda ber min ji aliyê terefê Kurda de. Rabû bi navê xwe bi navê xwe derxist û min ji wan re digot jî yanî ev jî ev jî ev jî derdek me ye yanî ji wan re got tiştek ne min ne lazim yanî ne pera dixwazim ez ne alîkariyê dixwazim ez tişkê naxwazim lampa min hazir e bi navê xwe û bi her tiştî tenê navê xwe bavên ser ji bo bê gotin bê eva ya rokê ji roja bê ev tesmîmek kurdî xwe nedan ber min û bi tena xwe jî ez nikarim xwe bikim welat ya xwe bikim partîk. Mamoste sualek divê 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 navê Swêdiya hat qezençkirin. Qisûrê efe wek dibê Hozan bî bajo dibê mamoste هل عرضت تصميم تصميمك سولين أو التصميمات الأخرى على معارض في كردستان؟ Na, na. Tasmîm de îşek wê nîne baş heye. Tasmîm zû tên dizîn yanî. Lampak me min derxist di rojkê de roja din li Spanya hatibû dizîn yanî. Belkî hayê te jî hebû. Ê tasmîm ne wek şêwekariyê yî. Şêwekarî kes nikar yanî wila tefasîla bidize wek wê. Ê tasmîm meselen fikra te jê çî lampa te fikra esasî di lampê de çi ye? Dikare bê dizîn. Textê te, rengê tu pê bi kar tîne ne Fe ji ber wê jî ew tiştê min gelek nebelakirî ne ji ber ez newêrim rastî yanî hîn min gelekî danexistiye sûkê. Da kitibana sûkê min ê bela kiriba ne mişkile yê lê daneketî sûkê û ez daxim sûkê kar bê dizîn û di vî warî de pişkî zehmetiyê wê hene. Em ê di warê tesmîm de bibînin û sualek hey ser tesmîm ji mamoste Nîroz Qiço bi rastî em spasiya wê dikin gelek pirsa dike bes ez bi hêvî me ku heke hinek pirsê te me نانين زمان لي ام لبورين يشتخوازن دبي لديك تصميم عن الجنس الثالث هيئن هل لك أن تشرح لنا قليلا ماهية الجنس الثالث؟ Tamam, avaya pirsek xweş bû. Spas hêja Newroz. Hên bi Swêdî tê bi mana el damîr salis. Yani huwa û hiye û ê di wê navê de damîr salis. Avaya 2015 ez bawerim belkî Swêd nimre yek e. 2015 gotina hên eva got damîr salis bi fermî xistin qamûsa Swêdî de. Yanî niha di kitêbê dibistana de ev gotin tên ji bidêla bê huwa ya hiya ji bo ferqê nexin navbeyna cins dibê hên. Yanî hên mana wê her kes. Îca ev bal la min kişand rastî vê gotina hanê. Em kurdî em gotinê me hene mesela dibê nêr û mê. Ya jî bi erebî dibê xunsa ev ê got ne tey tek nixwaze. Yan jî çi got gotina anî bîra min a gotina el ferd di zimanê erebî de. Meselen el ferd wilo wilo nahedidîn el recul wel unsa. Dibê nûmerovê insan wilo. Fe ew fikre li serê min xwest û ez piçkî zigeriyam. Min dît tu keskî peyker yan jî tişkî vî awayî çênekirin. Rabû min ew fikre min xwest û ez ser westiyam. Min peykerek çêkir bi navê Hin, bi navê Eddamîr Salis û min tekstek jî nesek jî nivîsand. Li sê bajara bela bû yanî ew baş baş hat naskirin. Min tê danî çê, min tê danî no nuha îro ji me merova, ji me re insana re ev qas em pêş ketin û ew qas me dinya xera kirî bi teknîkê. Na na ne homofîl. Hên damîr salis enkê ez wilo dibêjim yanî. Ya jî bê bidûn cins. Fe bi wî awayî me qala çi dikir anka pirsanê me homa me pirsa xwe nî pêşî ji bîra kir. Li ser hên bû. Hên bû a. Erê îca hên me rakir min nivîsand di nesê xwe de dibê ez ez nikarim 100% bê ez zilam im 100% ji ber çi ji ber Min gelek ramanê xwe, diya xwe stendine. Min ramanê xwe xwe stendine, min ramanê jina xwe stendine. Yanî bi vî awayî ez nabêjim ez bêjim ramanê min 100% ê zilam e. Û wilo berdewam kirî dîrokê de. Ez nikarim bêjim 100% ez Swêdî me ji ber ez him Swêdî me û him ez Kurd im û him ji Amûdê me û him û him û him û him. Ez nikarim bêjim 100% ez Kurd im ji ber him ez Kurd im û him ji seqafa Erebî standî û him bi Erebî xwendî û him ez Swêdê mam e. Ez nikarim bêm 100% ez Misliman im ji ber him ez Misliman im û him cîranê me û dostê min ê Yezîdî hebûn û him ê Krîstiyan hebûn û him niha Swêdê dijî. Bi vî awayî ez digihim wê wateya ku em mirov em bi tevayî. Xelîtin ji her tiştî. Yanî me ji hev standiye, em ji hev du fêr bûne. Ez niha ez insan im, ez li li tabiî dinyê me, tabiî vê vê kura erdî me û em tev birayê hev in bi vê bi vî awayî. Form herengî min mineqand, formê ê ku herî pêşî insan tê difikirî û ku çawa hilkişe û paş çiya bibîne û çawa bigere û bilind bibe. Min ew kar anî û min reng gelek reng rengê qewsquzeh ya jî keskesor min nav hev xistin û min kir peyker. Ne li gor wir rengê ew ê wek dibêjin rengê homoseksuela ya jî rengê ê ê misliyîna. Min nav hev xist yanî ev giş rengê qewsquzeh di nav hev de bê teselsula ewa wek awan heye. Boyê mebesta lampak li dawî tê ew lampe dibe ino ev weqê ser reng rempe spî ye ve dimire û tê tefandin vî awayî hewlo. Bê mebesta ino em tev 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 em ê hilkişin û bo em bigên wê spiyayihê spiyaya ku me teva rohnî bike. Di wê mebestê de û spas ser vê pirsê. Mamoste ser mersela di va di vî meşrû'ê de jî teban sualek giring hatiye gelek cara ê amator ji min re tekrar kir teban spasiya wî dikin dibê maqûl e em ê bi partiya û siyasetmedarê kurd û hikûmetê meselen dema vî meşrû'ê te nekir û evan muntece ev tiştê ku tu çê xweşik diçê çê dikî ê ku mesela ana swêdî ji xwe re birine. Teyib maqûl mafê cihe kurdî ye tu demek بعيدا عن الأحزاب مثلا شركات كردية يا رجال أعمال يا منظمات خاصة بهالمجال. والله. Ez karim teqîbekê bikim yanî ev heft sal e li Ewropa me mixabin û hezar miqa hezar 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 carî mixabin tişkî wilo tune yanî zem zembê kê zembê partiyayê zembê cemiyatê me nî kurdin yê goçkem dilvirin zembê yani ew kesê zembên yani em nizanin yani ew dixwaz tijî biaxivin mamoste. Wallah yani mixabin mixabin yani min jî teyt ez kevin di van tişta mijûl im newlo tenê yani min hat tiştin min henim çêkirine min xwest ez evê halxweşin Kurd hebin yani ez ê bêjim naskirîn serketîn perê wan hene min xwest ez ê bêjim çawa bikim ji ber êm ez pir bawer im bi quweta nerm yani dîroka me nî Kurdî Ji roja roj de hertim me tiving bi kar anî û me xwe mezin kirî û em guleheng in û em niza çi ne lê em tim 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 em têk çûne me tiştek dest nexistî. Yanî em di tivingê de ne jê hatîne divê em bigihên vê baweriyê tiving tiving di nerîna min de û dîrok zelal e. Tivingê tiştek ji me re nanî. Têkilî pêwîst in, siyaset lazim e û ji bo tu têkeve mejûyê xelkê Divê tu quweta nerm bi kar bîne. Em wek Kurd teka teka wek kes yanî zîrekê me gelkî pir in. Û taybet bi rastî nuha li Swêdê ez ê bêjim textorê herî gelek Kurd in. Nuha li vî bajarê me ez ê bi muqataa me ez ê bêjim nêzîka sîh 40 textorê Kurd hene. Yanî rokê ji roja Kurd bê em ê li malê rûnên bi misteşfê bê girtin. Zîrekê me pir in, çi Swêdê, çi li Elmanya, çi li Swêsra, çi li hemû derê zîrekê me teka teka pir in. Lê di karê kolektîv de, di karê cemaî de em qels in. Yanî em kêr nayên. Em ya nizanim çi dikin ji hevdu, em ruhê hevdu derdixin. Ya çima kesek tune bû ez ê bêjim min li gor xwe muhawele kir yanî min têkilî baş kirin lê nebû serî. Ez nizanim ew çawa difikirin li min dinerin yanî. Û ê min jî ez ne wek ez ne wek Têkiliya dikim wek yekî ez alîkariyê dixwazim. Yanî ez dixwazim ez bên vayî projek mezin heyî ez ê bêjim kursîk taybet heyî min çêkiriye. Kursiyê min e yanî. No hedefa min jê çi ye? Ev kursî bi navkî kurdî derkeve. Navê vî kursî mislen bibe azad. Li dikanek li Ewropa, li Ikeayê, li ev şirîkê mezin bê firotin navê kursî azad e. Yanî xweş e hino hino tê têkeve civatê. Ev qedeha tu pê avê vedixwe navê wê Berfîn be mesela. Ya Helîmê xweştir ji berfîn. Yanî Helîmê be çi be. Yanî qes pê te vî awayî tu xwe têxi civatê ji ber enqel gor hayê min jî heyî kes tune di karê min de û kurd. Û ev lampa em qal dikin yanî Swêdiya du cara di televîzyona xwe nê resmî di derxistî yanî. Û di wê çaxê ji min re digotin di wê demê de yanî 2014 got ev lampa te divê ne kêmî 200 hezar kron tu bifiroşî. Yanî 20,000 euro. Min têkilî kirin wek min got xwe keskê xwe neda ber min. Ê hal xweşê Kurd yek di dom têkilî wan kirin min got yaxê ji xwe re çêkin. Fêdakê ji xwe re bikin. Yanî têxin miamila û ji xwe re çêkin. Misbakê heqê taban bidin min û bera ji we re be yanî fêde bera ji we re be lê ji bo têkeve sûkê bi navekî Kurdî ne ne bi navekî Swêdî. Ê xwe nedan ber yanî belkî ewana jî ka nizanim belkî qezenca Firatê dinabînin yan jî derdin wan belkî derdin din in em nizanim. Lê mixabin wilo yanî em vê ez ne ev ne sirrekî dibêjim û çi kesê çalak jî vê tiştê zanin. Civata me di vê tiştê diqels. Bi rastî ez dixwazim ez teqîbekê jî bikim yanî wek wek hunermendekî wek kurdekî li vê de li Ewropa ez dimînim. Ne tenê huner, ne tenê ev projeyê te meselen te'delê bûye û te mafê xwe tê nesnedê mamoste. Bi rastî gelek kes hen wek te gotin ke giyanê estekî yanî dikarî bêjî ji îbda'ê pir xweş yanî ez ê nemûnakê bînim grûpeke muzîk Meselen ji çend xortê Kurd li wê cadê Elmana, meselen li Ewropa li vir li tembûrê dixin ya li gîtarê dixin xort li wan dicevin û alem gelkî qedrê wan digirin. Yanî ew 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 terefkî Kurdî em bêjin heke muesesak bi, seqafî bi, tune yî teban lilesef şedîd ya ew Kesekî dolmendê Kurd li vê deke yanî bê tebenî vê mecmûa kê bike heflata ji wan re bixesisîne teban çêke wê pere jêr vegerin û wê ji vê mecmûê re jî vegerin. Wek meşrûê te wek gelek fenan hene meselen yanî gelkî gelkî giyane estekê alemiyetê yanî bes sekinîne ji ber li vir li Ewropa meselen gerek tu tabiê lobîkî bî gerek tu mesela çawa elmom yani heqê xwe nestendin Kurd karin hevdû himbêz bikin bes mixabin heta Na tiştin hene jî tiştin hene jî niha gor aqil me ware tiştalî yani tiştin hene dikare bi rehetî qezenc bike yani pere jî jêr navê Nazê namûna kedin ser bêjim. Sûrê efû bik mamoste min ji bîr kir. Gelek helbestvanê me û nivîskarê me ji kitêb nadivîsin bi rastî dibê bitercimînî zimanê elmanî ya swêdî estekî pir mezin e yanî di edebê de di di nivîsandinê de yanî wan ji heqê xwe nestendî yanî bi rastî ev tiştana giş êş û derd in ji kurdan re bi rastî gerek gerek yanî civaka kurdî li van tişta bineriqin. Kerem bik mamosta biborîn. Ew welat welat ev çend pirsa dinivîsîn ez nagêm ez ez nalixim hema dikarî dûr min bêje baş. Pirsê welat wek bû min cem xwe nivîsandiye teban. Ama ez vê ez vê çikê bêjim a mesela asta zîrekin menî kurd. Yani niha ez ê tişkî bêjim nimûna piçûk teban ne ji bo xwedîtinekê ya ji bo niza ka hûn çi navî lê dikin lê kin. Niha muzîxaneya bajarê me ya muzîxaneya muqataa ku niha ez lê dijîm tabloyê min kirîne û ez ê yekem im ji Rojhilata Navîn tevî yanî ne wek tenê wek Kurd tevî Ev ê pêşî me welekî xerîb dixin nav xwe de. Û tabloyê min jî ne got normal tê tabloyekê dikirin ya dua dikirin. Max di dua dikirin. Ê me heft heft kirîn. Û nuha jî pêşkêş dikin wê heta çarê meha niha jî hebe li wir dû rica ka biner bê çawa bela dikin ew îşê wan e. Lê ew xwe wan wek Swêdî Mijarê min te mijarê min pirrê wan ji xwe giş pêvî a Ukrayna mijarê min gişê Rojhilata Navîn ê me ne yani. Yanî nego min li gor wan xwe pîvan kiriye min hiştiye ew min fehm bikin li gor şêwekariya min. Kurdekî te ev gav da bi deha kenalê erebî, libnanî, urdunî, sûrî, muarede, muwala, niza çi xeber bela kirin bi navê hunermendê sûrî ê yekê derbasî muzîxaneyê dibû bi vî awayî ji xwe re kêf kir. Malbatê yanî malperê menî kurdî yekê jî ev xeber bela nekir. Dûr min li geriyam yek dît a Sema Kurd saeta yê xweş û dûr a Zagros TV a ku Xwedê giravî bi erebî dinivîsîne ji bo a Kurdayê lê bi erebî ye wê jî bela kiribû. Lê baş e yekî ji welatê te ye, ji cihê te ye, ji gundê te ye û yekî tu wî nas dike. Yanî niha ev ê ku mass media û ev ê televîzyona û îlamê pirrê wan nas dikin. Yanî ne ku min nas nakin. Tu dibihîzi û tu civata te ye û tu û tu dernaxe çima? Yani tu fikra te tu tadê li min dike. Ê min berê ma xwe kirî, min gava xwe kirî. Yani fêda wê gavê li min hatiye ji min re çûyî serî. Lê li civata xwe veger. Tu dibêje Amûdê me meselen. Nuha ez Amûdê me û kes ez bawer im çiyekî mijûl bi mama bi hunerê min nas dike yanî. Û mijûl bi sehafetê min nas dike. Û ne malperek û ne televîzyonek û ne radyek Amûdî ev xeber bela kiriye. Yanî çi tê tu dibê li gor te? Mamosta ev ji çi tê? Ev ji xemsariyê tê, ji çi tê? Yanî karin qala şebeşkî bikin, şebeşkî wel qesî mezin. Ya qala nanê 10 metro bikin. Nanê 10 metro bikin lê ba lê te gavek dayî ne gavek hindikî qet ne hindikî yanî gavek ez na ez nabêjim wela min dinya xira kirî lê gavek ne qet hindikê şêwekar em tev em niha fehm dikin em dixwazin têkevin muzîxaneyên wilo hêviya ji xwe dikin dîroka te hat qeydkirin ji niha û pê ve ez çi xêzê bikim tê hesêb lê li cem me ev civata me ya ku ez nizanim yanî ez nizanim çi şer bêjim yanî him cehl e him nezanî ye him tedêr xwe dikin yanî ê min ji min re wek te got herê ku ji me karê xwe dike û helwestek me heye û êşek me heye û derdek me heye hûn naxwazin alîkar bin ser sera ser çava lê lê me nekujin. Fehm kir? Yani ev e mesela ev e. Mamosta min dixwest ez ser mersela wan tabloyê te yê ku muzîxana Yavlê ha muzîxana Yavlê a Swêdî bajarek teban Yavlê bajarek mezin e Swêdê heft Tabloyên mamosteyê me yê hêja Mihemed Seyda kirrîne. Ez karim bêjim ev ya serkeftinik ji bo yekem hunermendê Rojhilat Navî yê ku tabloyên wî ji vê methefê re tê stendin. Mamosta min dixwest ez bêjim Ka ji me re qal bik bê çilo evaya çêbû, kê daweş derşand, wexta ku îhtîfal bi te kirin, yanî mebesta min çi ye, vexwendin ji ku ji te re hat û xelat wext ji te re xelat ji te re çêbû ya çênebû, şopandina rojnamevana rojnamevaniya Swêdî çawa bû, Yanî sê pirs bûn yanî vexwendin ji ku hat, xelat çawa çêbû û şopandina rojnamevaniya Swêdî. Spas, eva ya bikarim biçikî zelal bikim. Niha di axaftina wan î pêşî de wan bi xwe got yanî û niha qeydkirî teban Swêdî diaxivin. Dibê me Seyda du sala xist bin çavê xwe de. Yanî du sala ez şopandim, ez çi dinivîsînim, ez çi nanivîsînim, ez çawa bersivê didim, mijarê min çi ne. Yanî balkêş e. Şopandina wan ji ku hat? Ji ev peykera ya jî tesmîma hên ava el cinsê salis te berê behsa wê kir. Ewa ya dema min çêkir wek min got sê bajara geriya. Wê ya gelek pirs xistin xistin rojê de yanî. Yanî hin Swêdî li dijî min derketin, ê dîndar li dijî min derketin, tu de behsa çi dikî û Xwedê ev tişt negotine. Ez ê bêjim gelek hene li vir dîndar in, partiya partiya fileha. Gelek hene van tişta qebûl nakin, ew li dijî min derketin. Him ê me got ev çi mijar e, yanî diskûxûnek çêkir, guftûgoyek çêkir. Ew guftûgo pozîtîv bû ji bo mirov pirsa bike û bersevê hev bide yanî. Heta dîtina me hat xweşik fehmkirin. Di wê dîtinê de pêkerên baş mezin e. Ji min re hat gotin ku ma tu çi bikî jê bid bid muzîxaneyê. Ji ber cêwê li malê tune yanî min çêkiriye û min daniye. Sê meha ji derve ma. Dûr go cê wê tune em nikarin cem xwe bihêlin. Birin cîk din, dûrî birin cîk din, dûrî go wele wê berf bê. Ya tê bibi malê ji xwe re cîkî deynin û ya bidide bid muzîxanê. Normal jî dema tu di muzîxanê dikeve magazînê yanî dikeve wek bê qebwa wan. Lê miqate dibin û belkî dernekevin jî yanî. Û wisa dibînin zehmetî jî nabin. Rabû min jî têkilî kir min got wela va yê heye û hûn dixwazin bibin bibin. Hatin lê nerîn got wela a te çawa yê got em pir jê hez dikin û pir kêfa me jê re hatî û me şopandî yanî em zanin çi yê berê em zanin. Lê eyba wê mezin e û textê wê pir in. Û li cem me her karek bê divê em lê miqate bin, divê em paqij bikin, divê em dûrî niza çixin û her şeş meha em disa ca ev miqatebûna li vî tiştê te gelek gelek pere jêr lazim e. Wê ser me gelkî bikelif. Ji ber wê em naxwazin. Ca ew têkiliya min hişt ku bala wan bê ser me. Yanî bê zanebûn teban. Lê ew ya hişt ku ca ji wê rojê de min bişopînin, min bişopînin, min bişopînin heta Tabloya min ya Okranya hat. Okranya ji xwe min derxist û ez çûm Diyarbekirê. Dîrekt rasta min kirin kovarê min ê li cem me jî ê mehellî tabloyê min derdixin yanî saeta wan xweş. Çawa dibînin ji xwe dibê ya ji ber bûyî dîrok di vê rojê de û dîrekt çêkiriye em ê qeyd bikin û di filan rojê de hatiye kirîn filan roja şer dest pê kirî di filan rojê de me Swêdî li vî bajarî em li dijî şer sekinîne. Têkilî mir kirin ku em dixwazin bikirin gola ez li Diyarbekirê me yanî ez kînga bêm ez ê xem me li hevdû bikin. Elmuhim me hevdû dît em hatin piştî hatin ca wek yekî go birçî bi dîroka min tev go ka tiştê xwe bîn. Çêkevin û tiştê wilo û ca me axeftîn axivî axivîn axivîn yek ji wan derket berî zû dim nas dike mêrê wê berî çend salkî tabloyek min kiriye û mêrê wê bi xwe serokê muzîxanê bû ê berî her teqaid. Îca derket û baş min nas dike yanî min şopandiye çalakiyê min dîtine. Hişt got ca biryarê bidin got na tu ne bes yanî em a Ukrayna tenê bibin tu bes nake tu ge yanî tu tu dibê çi dibêjin tu çalakê demokratiyet û mafê pîreka û mesela kuştina namûsê û mesela azadiya gotinê û mesela dijî dijî şer got ev tu tev yanî got ji bo em te tev em te bidin hev em ê van her hefta bibin ev seydayî seyda ne tabloyek tenê ye ev e ev e ev e ev e ev e. Vî awayî. Jî tişta be. Bi rastî vê serbilandiyê ev karê te û em wek Kurd em giş pê serbilind in û pirsa taban pirsê mêvana jî hene pirsê gelkî muhim jî heye peyv TV bi xwe kiriye taban wext nebû me ez binivîsîm sûretê wê girtiye vazê şer bixwînim dibê hin hene bi navê rexnê Derewa dikin û nerastiyê dibêjin. Ti çi dibêjî mamoste? Na qet ez ne pê re me yanî. Derew derew in. Derew derew in. Nesb nesb e, îhtiyal îhtiyal e, bêbextî bêbextî ye. Rexne tişkî din e. Rexne şîrovekirin e, daxuyaniya qelsatiyê ye. Rast. Pirsek de heye ji mamoste Usama Dawud ji bajarê Amûdê silav û rê ji bo ji bo we teva. Pirsa min heye gelo hunera karîkatur ya kurdî gihiştiye çi astayê? Bi guman em ev cewab kir jê bir dikarî bikerbînî ji. Erê hema bi kurtayî em piçkî ser axivîn. Na karîkaterê kurdî negiyayî astaya bibe karîkaterê kurdî yanî bibe dibistan û bibe wela stîl û medresak bi xwe em hîn em dûrî wê ne yanî em negiyan wê. Pirsek di gelekî ji welat welat hatî me pirsek wî bixwînin dibê hel yestexdim fen li karîkatêr li gayat şexsiye em li ehdaf samiye. Ey wiha baş bû ya pirsa wî na 100% ê me yanî min şexsî bi kar nanî. Yanî ez wek nemûne bêjim niha meselen dijminê me ro cana di weset de hene kesin hene êrîşî me ro dikin. Me ro karib karîkatêr wan çêke û wan mezin bike û biçûk bike û bavê ji wan yan jî me ev kar nanîn yanî. Kesayetî min bi kar nanî. Niha kesin hene belkî dîrekt dîrekt mubaşer tadel min kirine. Me ew nekirine mijarê karîkator. Ez tevayî daxivim. Ez tevayî daxivim. Lê dîsa ez dibêjim ez ne li dijî wê me kesayetiyê min jî wek eger bi rastî bi awakî rexnayî bê raştin. Lê wek stîla me heta ji min tê kesayetî li ba min tune ne. Ez wek mijar radijêm. Ez ê bêjim dizîk hebe ez behsa diziyê dikim, behsa dizeka dikim. Ez nabêm filan keso dizek û filan keso dizek e. Na, ez karim wê bi kar bînim. Wek mesela Erdogan berî demekê mesela min ew çêkir. Lê ez karim wan kesa jî çêkim yanî. Ev ê got niha êrîşî min dikin ez karim wan bînim û ez wan çêkim û ez bela bikim. Û ez karim wê bêşînim lê ne stîla min e, ne karê min e. Ez nabînim karê xwe. Ez tim û tim bi civata xwe girêdayî me. Bi xelkê xwe girêdayîm. Yanî xelkê min xebera jî bidin ez qayîl bim yanî. Mamoste pirsa me dawî maye û em ê vê xeleka xwe jî pêk em ê bi dawî bînin. Ji bo pêşengeha tenê ku te li Diyarbekir çêkir. Ez dibêjim yekî hunermendê yekemîn bû piştî mersela korona yê ku çû dervî welat ji Kurda û roje û pêşenge Mered li wir çêkir. Me dixwest qala wî bikî ji ku dawe ji te hat kî wek tibê hatin kî nehatin etrafê meselen ê rewşenbîrî Kurdê min ê rewşenbîrî meselen cemîyat wek partî heke hatin nehatin û bi tevayî ser pişta wê. Dawe kesên serbixwe bûn. Yanî ne bi tu ciya negirêdayî bû. Kesên berê wan nas dikirin hey belkî 10 sal danin dû min wer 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 û ez jî vêm dexim nake dexim nake ez piç kîlo bi zehmetî ji malê derdikevim. Yani divê ez derkevim divê ez têk mesela atla min bi û dema min hebe û piçkî wilo ne rehet ji min re. Ê piştî ewqas sal min got de baş saeta we xweş ez ê bên. Û wilo çêbû wan jî dostek xwe nas dikirin cihekî taybet e bi rastî xweşik bû. Û me wilo li hev kir gelka ji min re digot ji xwe digo digo ner yanî min ji kê pirsî digo ner. Mesela Tirkî û mesela girtin û tiştê wilo rabû me li hev kir min got ez ê Ji wir tabloya bişînim di riya mail re, di riya berîd elektronî re. Û hûn ê li wir çap bikin. Ji ber heke hatin qetandin, hatin êşandin ve nekirin wilo ji bo êminî orîgînal xira nebin. Ez bi xwe tişkî bi xwe re nayînim yanî. Ez ê rajim xwe û ez têm heftîkê 10 roja û ez bêhna xwe derdixim, ez we dibînim û tiştek nebû jî ne problem e. Yanî bi vê mebestê ez çûm, mebesta ku ez bibînim Diyarbekirê ez bibînim, xelkê bibînim, çawa ye, çilo ye. Lê ca ez pir ecêb mayî mam yanî ez çûm pir xweş çêbû, daket televîzyonê hebûn tev hatin, ez ê çi bêjim sê kovarê tirkî hatin, ê kurdî hatin, rewşenbîr û şêwekar û gelek min dîtin û Ez kêfxweş bûm ew nas kirin. Xelkê tullabê Unîversîta Dicilê gelek hatin. Ji min re wilo wek surprisek xweş bû yanî mufacaak pir xweş bû. Min texmîn nedikir wilo be. Piş pir xweş derbas bû û wan jî pêşangehê dirêj kir. Xwedê giravî esas 10 roj tenê wana. Ez vegeriyam dirêj kirin, dirêj kirin, dirêj kirin, dirêj kirin çû bi dila 10 roja mînî du meha hiştin yanî. Û xwezî ez zûtir jî çûbama min wê jî got yanî xwezî hîn zûtir ba û min pir jê hez kir. Bi rastî dema me bi dawî tê. Erê walla me dirêj. Pirsek dawî hatibû tu çû mamoste. Pirsa dawî. Pirsa danî Mamoste Seyda Tikarî teban ev weş danî bû çi kirin bû. Danî bû a got tu poşman bûyî tu carî ser tiştekî te kiribe ya jî tiştî wilo hebû. هل ندمت يوما على عمل قدمت وما هو العمل أيوة Erê ewa ya bi rastî çawa ye ez gelek cara ez Jurnalîstek Swêdî ji min pirsî go ku te dît huner her tişt ferz e di heyata te de û tu bê hunerê nikare bijî û dixwaze lo berdewam bike. Min got na, min got ez karim bi rehetî bê huner bijî. Got tu çi dibêje hunermend lo nabêjin. Min got na em ez ser dibêjim. Min got tiştê jiyana min de gelek ferztir ji hunerê re. Min got zarokê min baş bin, pireka min baş be, ez mayê rehet bim, ehlê min baş bin. Min got ji min ferztir e ji hunerê. Ez hunerê dikim wek yekî ez jê hez dikim ez dikim. Lê ne got dinya tev li ser hunera min e, tabloya xwe bi tevî nadim. Û min got ne ku wê carê jî got ez ê bêbêjim berî 12 sal e. Min got ez zanîbim min got ev kes lawik nexweş e wê bi tabloya ez ê bifiroşim wê rehet bibe, ez karim tabloya xwe tevî bifiroşim. Ya jî ez bê wela tabloya xwe tevî bişewitîn, wê lawik rehet bibe. Min got ez karim bi rehetî bişewitînim, ji bo lawik rehet bibe. Ji min re helwestek însanî ye, ne navdengî tenê. Yanî ji ber wê jî ez di gelek gelek tabloyê xwe de ez şaş nebûme çêkirina wan de. Yani ez çê dikim got baweriyê min in. Carna belkî bawerî kêm zêde belkî bên guhertin mirov mezin dibe mirov çûk dibe. Ez poşman nebûme lê gelek tişt hene xwezî xwezî min behs nekiriba bi wî rengî mesela ya jî xwezî min behs kiriba. Yan jî şaştiyê min gelek hene xwezî min li xwe guhdar nekiriba. Wilo wilo heyî helbet. Mesela karê herî ji ser ê te jê hez kirî yanî ez nikarim bêjim ber ez gelek ka hez dikim. Tabloyek heyî di mafê pîrekê de jê hez dikim, tabloyek heyî di mafê olî de jê hez dikim, tabloyek heyî di mafê siyasî de jê hez dikim û bi vî awayî yanî ez karim gelka bi nav bikim. Lê mesela ev Ne dem, ne ne dema berhemê lê ne dema belkî wek min got negotina tiştna ya jî gotina tiştna kinayî ne bi awakî de. Mamosta bi rastî silav û rêz ji mamosta Nesir jî ew jî ez dibêm ne ji pêşiya xelekê dihat. Pirsik kiriye ser mesela textê Swêdî. Karê te bi text re meselen vê dema dawî di çêbû dikarî meselen bêjî te çawa bi text re şixulî û te فنان المبدع يشتغل على الخشب ويبدع فيه هل لفنان أن يروي للمشاهدين قصته مع الخشب وهل السويد تأثير على هذا الوجه الفني؟ ما تخواست kurtayî tu wê jî pirsîva wê bidî û Text text bi tevayî yanî text di jiyana min de wek zarok xanî menî ax beştê menî text hebûn. Hinek ew xaniyê beşt beşt bûn û dûr hesîr bûn û hinek text bûn û di bin wan texta di beşt bûn. Ev têkiliya pêşî bi texta re. Têkiliya di dua dema ku me dibîst textê Swêdî û mecarbatonê me û ava dikirin yani. Lê wilo nêzîkbûna gelkî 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 mir tune nebû. Yani min ji text hez dikir lê ne li wê qeysa min ji necartiyê hez dikir, min ji wan mekîna hez dikir. Lê ne li wê qeysa ez wê gavê bavêjim ez text bêtir nas bikim. Ez hatim Swêdê ev xwendina min î dîzayn yanî him tesmîm e û him naskirina text e. Ji ber li vir gelek tişt bi textê tê çêkirin. Ji wir hat yanî text çi ye meselen sinober çi ye yê din çi ye textê Swêdî yê me nas dikir çi ye û vî awayî û ca fikra çi li serê min xist ew jî li Swêdê pir e. Mesela ku ez text bi kar bînim dîsa tev ku carekê bi hatibe bikaranîn. Me ew dest pê kir. Yani wek îadet tedwîr? Wek îadet tedwîr û wek mesela tu ez bixebitim wek dîzayner yanî wek musammim bê ku ez tedêl bîê bikim. Siruştê bikim. Ca min du tişt bikar anî. Min text bikar anî, textê ku berê kar atin anîne wî tiştek avêtine. Ez disa tînim ê avêtî. Ne ez ê nuh. Ê avêtî ez didim ser hev, ez bi wan ê avêtî tiştin nuh çêdikim. Yanî ez dîsa bi kar tînim. Û bi eynî qeysê jî çerm. Çermê meselen sol, şihate, tiştê çermî yê çente bin. Ev ê ku tên davêtin ji bo ez nebêjim Xwedê giravî em ê heywanên dî bikujin û tiştin vê alî. Çermê kevin jî ez bi kar tînim caz dikim destik, destikê wan tişta ya jî tiştin bi tefasîlên xweşik. Jiyana me û text û vê dîzaynê wilo dest pê kiriye û şerîka me heye Niha ez xwe hazir dikim yanî hazirkirina min belkî carna bibe du sal sê sal lê ez xwe hazir dikim ku ez bikim fermî sûret ma sûret û ez hêdî hêdî tiştê xwe daxim sûkê. Niha tiştên min hene li li bajarekî tên firotin lê tên firotin wek kes wek tiştin taybet yanî buhan e çikî ez dixwazim bibe fermî û ez geleka çêkim û ez erzan bikim ji bo her kes karîbe bikirê. Em gihan dawî Seyda, em gelkî xweş bûn bi vê xeleka cuda, bi rastî xeleka pêşî ji programa Rûpelên Geş. Em karin yanî bi rastî gotinek kêfa min gelekî jêr hat. Gotina mamoste Xelîl Ebdilqadir ya ya dawî ji me re nivîsand. Em karin vê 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 gotinê bi xeleka xwe bi dawî bînin yanî. Ka ma der xisir kiram xêra xwe ez wê jî bînim. Ka ê Ya jî yek ne ne zehmet bû. Mamoste Ebdilbaqî. Mamoste Xelîl dibê çi? Mixabin. الثقافة البصرية هو حدث صغير من مجموع حكاية الوجع الثقافي والفني في المجتمع الكردي، والاهتمام به ما زال دون المستوى المأمول. المبدع والصانع الحقيقي يصنع الدهشة ولا ينتظر الثناء. كونوا بخير. Bi rastî em ê giş li ser vê rêyê bimeşin. Em li bendê kesî nakesîn. Mamoste Seyda bi rastî kar û xebata ku kirî ji 20 sala heta ana wek ku yanî dibêjin kum jêr tê rahiştin. Yanî bi rastî em ê bêjin. Camêrin na camêrin bi rastî mamoste hene. Kar û xebata wî pir e wek ku gotiye ji xwe û ji civaka xwe nê Kurdê dike. Ez vê pirsê cewab bidim. Helbestvanê min ê İbrahim Hasan. Helbestvanê min ê Hêja İbrahim. Wala em wala bi rastî em xuyayê îro em û ê teknîkê me şer bikin. Ji ber got saet û nîv ku ev bû du saet. Erê wala dirêj bû rastî me. Kam ê vê pirsê jî cewaba wî bidin. كيف نعرف أن هذه اللوحة رسمها فنان كردي؟ أقصد ما الذي تميز اللوحة التشكيلية الكردية عن غيرها؟ Bi rastî eva ya pirsek ji xwe helbestvanê me İbrahim Hiso em newêrin li bersiva wî nedin wê me bihetikînin. Wek min got yanî wek karîkatêr saeta we teva xweş be. Wek karîkatêr û wek şêwekariya kurdî yanî tu mijar mijarê tabloyê kurdî ye tê bê eva ya kurd e. Lê stîlek taybet dibistanek taybet em bêjin ev dibistana kurdî ye ev hunera kurdî ye hîn peyda nebûye yanî li gor dîtina min. Şêwekarî bi heger em qala abstrakt bikin û risma û kevn gelkî kevn e. Lê şêwekariya tablo a tabloya a ser paçik û ser dîwara ev ya Ewropî ye. Yanî ji Ewropa dest pê kiriye û ta niha jî Ewropî ye. Hîn dîroka me di vê şêwekariyê de gelkî tune yanî niha em pir em xwe didin ser dibistana. Ne bi zanebûn jî belkî em xwe didin ser dibistana lê em dibin tabiî dibistana dibistanê ku hene. Lê em bi hêvî ne rokê em pêşkevin û tiştin me çêbibin. Lê ji bo tiştin me çêbibin karek kolektîv lazim e yanî karê cemaî lazim e. Dezgehên me yê rewşenbîrî niha wek ev dezgeh bi, dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê divê planên wan hebin. Bi zanebûn pere bên rijandin ku tu bibe tiştek. Tu ava bike, tu xelkê bîne, tu wan biferixîne, tu dibê fermo ebhasê xwe çêkin bigihên hev. Lê nuha çawayî rewşa me nî nuha çawayî mixabin wê çend heba didin hev, herê ku wereqakê dua didin wan û werin pêşangehekê çêkin û herin mala xwe. Yanî nabe, nabe gavek rewşenbîrî tu wan tîne û tu wan razî dikî bi tiştekî û tu wan vedigerîne. Nabe roj bi roj seqafet, guftugo nabe. Biramicê te nuha ez pê xweş im bi rastî gelkî ku ez axaftinê dibêjim û ez karim miselan pirs werin, guftugo tê kirin. Û dem jî mişkilê tune yanî va du saet em diaxivin belkî bû gelek lê saeta we teva xweş peyv û tu û mamoste Abdulbaqî û temaşevanên hêjan. Ez bi hêvî min serê we neêşandibe. Li gor zanebûna xwe min tiştê xwe gotin û rojin bên înşallah ji wer xweştir bin û mamosteyê me bin ez li wan bêm û wan guhdar bikim. Zor zor spas mamoste Seyda. Bi rastî em jî gelkî kêfxweş bûn vê xeleka yekemîn ji vê programê, programê Rûpelên Geş. Bi rastî ez ê bi rastî bêjim rûpelek gelekî geş bû û geşbûna wê xuya nîbû di karê te de, di xebata te de, di jiyana te de. Em bi hêvî ne ji temaşevanê hêja ê ku me pirsê wan nexwandibin lêborînê bigirin bes mamoste Seyda ev evaya karekî te ye ji ber wê ev xeleka hanê wê bimînî di sefha Peyv TV de û di sefha te de jî û di sefha min de jî xwezka ser bersîvê ku me cewaba wan nedayê tu cewabê wan bidî. Ez gelkî spasiya we dikim, hûn bimînin di xêr û xweşî de li gel xelekek neh ji programa Rûpelên Geş. Zor spas Seyda. Spas serçava û înşallah rojin bên hîn xweştir bin. Ser sera û ser.